Roj baş siba xêr temaşevanê ja hûn bi xêr hatin ber ekranên TRT Kurdiyê dawiya heftê dest pê kir belê vê heftê mixabin bi nûçeyên ne baş ne xweş me dest pê kir çawa me got roja înê êvarî nih şehîdê me hebûn êdî ew şandin bajarên wa ê ku hatin bin axkirin hêdî hêdî hinek ji wan malbatê wan dilşewat bûn helbet di nûçeyan de we jî dîtiye di nih malan de êşeke giran hebû bi hemû malan de alayên Tirkiye hatin daleqandin. Em careke dî şehîdê xwe bi bîr tînin, Xwedê rehma xwe li wan bike, Xwedê wan bi şehadeta xwe şa bike em bêjin. Ev dawiya me yê heftê bi van nûçeyên ne xweş me got dest pê kir. Em ê jî îro li ser dîsa mijareke hêja biaxivin. Me behsa sêmehan bikin. Sêmehan dest pê kir. Rojên xêr û bereketê dest pê kirin. Di van rojên xêr û bereketê de çawa em karin bêhtir jê sûd werbigirin, em kîjan îbadetê da bikin, em di qandîlan de çi bikin, lewra li pêşiya me êdî ji vir şûnde wê qandîl jî hebin. Di wan rojê xêr de ku Xwedê Teala deriya xêrê vedike, em kîjan îbadeta bikin bêtir em ê wan bi sûdê jê werbigirin. Em ê behsa wan yek bi yek bikin. Helbet wekî her bernameyê em dibêjin, hûn jî dikarin peyamê xwe ji min re bişînin. Pirseke wê ku hûn bixwazin bikin derbarê rojên bi xêr û bereket e, derbarê îbadetan de hûn dikarin ji min re binivîsin. 0506 657 53 62 bi vê nimrê hûn dikarin ji min re peyamê xwe bişînin. Îro em ê behsa tiştekî cuda jî bikin. Li gorî teqwîma hîcrî em bêjin sersala Kurdan şevê dîn bû. Em ê hinekî behsa wî alî jî bikin. Lewra li vir lîstikvanekî me yê hêja jî heye. Berê me di Remezanan de çi dikir em ê behsa wê bikin û di sersala de ew lîstikvaniya ku me dikir çawa em diçûn ber mala qirdik çêdikirin, bûk çêdikirin, zava çêdikirin. Em ê behsa van yekan jî bikin di bernameya xwe de. Ez mêvanê xwe bidim nasandin, em qet wan nedin sekinandin. Em ê bê Mahfuz û Dulkadîr Kasîdebê jî dest pê bikim. Tu bi xêr hatî mamoste, tu bi ser çava hatî. Mala we ava, spasiya we dikim, Xweda ji we razî be. Kêfxweşî û şadî para we be. Amîn înşallah spas dikim mamoste mala we ava û lîstikvan Abdurrahîm Özdemir ango bi navê xwe îdî Rahîm Qoserî ango Şêxo em bêjin. Tu bi xêr hatî ser çava tu hatî. Nav xêrê de bin spas malî ava. Awe jî serçava û Seyda Mele Burhan Doğan. Tu bi xêr hatî serçava tu hatî. Ez memnûn im hûn her hebin malî ava. Gelek spas dikim. Ez jî spas dikim mala we jî ava. Profesor Doktor Mehmet Halîl Çîçek li vir e akademîsyen tu jî bi xêr hatî mamoste serçava tu hatî. Teşekkür dikim xweş saz be. Baş e hûn hemî careke dê ez bêjim hûn bi xêr hatin. Bi destûra we ez ê bi mamosteyê me Seydayê me hêja dest pê bikim bi Mehmet Halîl Çîçek re. Me Seyda me gote me dest bi sê mehan kir, êdî pêşiya me wê Remezan jî hebe. Di van sê mehan de rojên bi xêr û bereket ê qandîlan jî pir zêde ne. Dema em dibêjin sê meh bila çi were bîra me? Destpêkê de ez dixwazim vê em bipirsin. Belê. Xweda selamet û rehmetê bide li me tev de bike înşallah. Em hêvî ji Xwedê dikin Xweda Teala va siqintî û zehmetiya li ser alema Îslamî û ser memleketê me rake înşallah. Îro malesef alema Îslamî Başta Gazze, Filistîn, memleketê me di gelek hinek nexweşiya re derbas dibe. Zar zara min ji Xweda ku va nexweşiya ser ummeta İslamê rakî. Tabi sêmeh aslında ev tabîra sêmeh tune ye. Yani mu ve beş zanibê. Yani di nav millet de wisa bela bûye. Em wisa tê zanin. Rûniştiye. Fakat sêmeh tune. Yalnız lakin di va sêmeha de hinek mehê qîmet hene. Yek jê çi meha Recebê ye. Meha Recebê re meha ewla ew mehekî ji eşhurul hurma em dibêjin. Çar mehê qîmetlî hene. Ku Xweda Teala qîmetekî zêde daye we, meha wayê ewil ya meha Recebê ye. Ew jî destpêka va sê meha ye. Piştî were meha Şabanê ye. Şaban meh berî Remezanê ye. Di meha Şabanê de beraet heye. Şeva beraetê. Bera şeva beraetê şevekî qîmet heye. Heqê wê de hinek hedîs hene. Heta hinek ji ulema gotiye Hamim vel kitabil mubin inna enzelnahu fi leyletin mubareketin gotiye ayet ew leyle şeva mubarek işaretê bal beraetê ve dike. Yani hinek tefsirine wisa jê heye. Û Peygamber aleyhissalatu vesselam di meha Şabanê de zêde rojî girtiye. Heta carna dibe wisa Peygamber aleyhissalatu vesselam rojî digirt ku me digot qey di meha Remezanê de ye. Şabanê. Qasî zêde girtiye di Şabanê de ne? Belê belê. Û piştî were malûma meha Remezanê, meha Remezanê. Meha zaf qîmet e cem Xwedê, zaf girîng e. Xwedê Teala Quran de behsa wê kiriye. Şerefa Remezanê zêde ye ji ber ku. Quran tê de nazil bûwa, ji ber ku futuhatê Îslamê di Remezanê de ne, şeva Leyletul Qedrê di Remezanê de zaf muhim e. Êdî ev ku dibêjin qendîl herkî ku zê bide em ser wê bisekinin. Belê mamoste Ev qendîl aslında tabîrekî wisa tune ye. Qendîl mendîl tune. Ya şevê mübarek pîroz dikin. Şevê mübarek e. Şevê baş. Kîjan e? Mesela şeva Leyletul Qedrê ya. Şeva Beraetê ya. Şeva Eydê ne. Eyda Ramazanê, Eyda Haciya ve Eyda Qurbanê. Ev şevne mübarek in. Hatta êvara înê. Ew zaf şevekî mübarek e. Êvara înê jî gerek em hu ew hefterik ewa Müslüman e, mewsimê Müslüman e. Rast her hefte ev roj heye ji xwe. Her heftî belê. Yani feqet regaib ku ne navê pêşema ewil e ji meha Recebê regaib tune. Em her sal pîroz dikin mamoste. Li bi? Em her sal pîroz dikin em dibê şeva. Goy xwe nedi pîroz kirinê. Ana aslê. Ê kul me temaşe dikin wê bêjin nexwe em şeva qendîla regaîb em çi dikin? Na na aslê wê tune di dîn de. Hinek hedîsên hene ew hedîs mewdû in. Tiştek teqê regaibê de tune. Heta ku te got madem em dikin berî niha 4-5 sala rojekî min qoce tepa camiye qoce bi tepa mêja înê dikir. Başkan yardımcısı Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı. Belê. Wî wasıt kir. Basa regaibê kir. Got her ne kadar regaib tune lê di kultura me de heye. He, tiştekî çandî ye. Kültür yani ger gerek muzan be din kültür nîne yani. Rast e. Din din yani. Din rast. Ji ber wekî meha regaibê şeva regaibê tune. Lê ama şeva rece şey meha recebê mehekî ji eşhur huruma ya wê mehê gerek mu qîmetê wê zanibê. Şaban mehekî berî Remezanê Pêxember aleyhissalatu vesselam hinekî îhtîmam pê kiriya gerek mu bigirê. Yani mu qîmetê wê bigirê. Ê Ramazan ji xwe nehewce mu bêje. Her kes zanê ji ber wê her sê meh bû îtîbarî. Yalnız gerek mu vê jî zanibê. Îro mesela di memleketê me de gerek ku dibe sê meh bi rojî derbas dikin. Rast heta ji destê me tê millet dixwaze rojî bigire di wan meha de. Çi guna ji tune. Yani sê meha ku mesela Recebê dest pê kir Recebê tevî rojî bigire û Şabanê rojî bigire tiştekî wilo tune. Heta ev xusûs zêde hinekî me lê kolîn kir feqet ta hedîsê wilo qeteyên tune ne ku Pêxember aleyhissalatu vesselam ku mehê sê meha rojî girtibê. Heta Enes bin Malik radıyallahu teala anhu dibe Peygamber aleyhissalatu vesselam ji geyrî Ramazanê timeh timametî rojî negirtina. Yani Peygamber maha Ramazanê xaric timê timametî rojî negirtiye. Ji ber wê yekê yani ewa ku dibe semaha mo bi rojî derbas bike ew ne yani tiştekî Ne tiştekî durust em. Di sunnetê de aslê wê tune ya. Ku dibe mesela ji xwe ez ê ji xwe rojê bigirim. Di ber qezayê xwe de. Yani gerek mo vê zanibê. Xwe Teala di Maide de ayeta duê de vê emir dike. Dibe el yewme ekmeltu lekum dînekum me îro dînê we ji we re temam kiriya ku İslam e. Ve etmemtu aleykum nimetey min nimetê xwe ji ser we temam kiriya ve radîtu lekum İslam'a dîna. İslamiyet min ji we re dîn olarak qebûl kiriye. Ez pê razî bûme. Yani dîn temam bûye. Mon hinek tişta bi navê dîn bike ji we re tê gotin di fiqhê de ji re tê gotin bidaa. Peygamber ji aleyhi salatu vesselam hadisek şerif de dibe kullu muhdesetin bid'atun çiqa tiştê ku nû werê kirin bi navê dîn bi navê dîn ne bi navê dîn be û başka. Ku bi navê dîn çi tiştê nû werê kirin bid'a ye û çiqa bid'a hê jî dalalet e û çiqa dalalet e hê jî dêgird e. Ey dijberekê gereke bi navê dîn mo tiştê wilo nekê. Belê mamoste. Belê Seyda. Ez berê xwe bidim Seyda Burhan jî. Belê Seydayê me got qendîl tune ye. Ez ji bi taybetî ji behsa regayî bê kir em bêjin. Li gor we wê demê ez wisa pirsim. Em di nav gel de pîroz dikin, rojên qendîlê em rojî digirin, heta ji me tê em bêtir xêra dikin. Li gor we hûn li ser qendîla hûn ê çi bêjin ji me? Zê bide em ê mesela xêra em ê bigihne wê. Em ê bigihne wê yalnız eva ku xelk rojî digê sêrî binê ew tune. Yani em bêjin sê meha li ser hev rojî tune we behsa wê kir rast e. Behsa wê dike Yani min xwest ez fikrê Seyda jî bistînim ka ser qendîla wê çi ji me re bêjê ew jî ji ser van sê meha. Hemd û sena û şukranî ji bo wî Xaliqê Rehmanî. Fesahet û beyan daye lîsanî, lîsan jî daye însanî bi helbesta Seydayê Şêx Ehmedê Xanî. Belê ger em bersiva pirsa we bide her wekê Seyda jî got, ez her wekê te dî Seyda em ê bê ji me re xaniyek ava kir. Ji me re temelê me avêt, li min jî tê ez boyax bikim êdî, ji min li min ev dikeve. Xwedê Teala di nav salê de donzdeh meh çêkiriye. Meh li ba xwe donzdeh meh e. Ji nav van donzdeh meha em dibê eşûrê selase ya jî bi kurdî sên meh. Em pêşiyê em navê wan em navê wan ê rastîn Receba Şerîf, Şabana Muezeme û Remedana Mubarek. Divê pêçûnkî her tiştek navê wî got laîqê wî bi ji bo çi hatî musemakirin, hatî navdayîn pê sebinê wê heye. We her wekê Seyda got yanî ji xwe meha Şabanê Seyda got êdî tiştnê wa ez lê zêde bikim tenê tiştê ku belkî Seyda ew ê di pêş de jî ew ê bibêje. Rojîgirtin di van rojî û îbadet û taet ji xwe di vana de di her mehê de, di her rojê de, di her salê yanî zeman dînê Îslamê û dîndarî nehatî neketî hundirê zemanekî wextekî mehekê de. Tevekê zemana li ba Xwedê yekî lê belê şev in, roj in, meh in bêtir muqedes in. Bêtir tê meqbûl, bêtir mere wana nêzî Xwedê Teala dibe. Di vana de a bêtir ê ez dibêjim di van meha de ji ber pêşiya me Remezan heye, Xwedê Teala jî dixwaze însan tedî wextê di şubhê de, di mîsalê temsîlê de xeta tune ye. Dema yekî sporvan, yekî sporcî futbol dema here sporê bilîz beriya wê ew ê antrenmanekî bike. Ve qet'î ye. Wextê yekî xwendekarek têkeve îmtîhanê ew ê etutekê dersa xwe bişixule ji bo xweş derbas bike. Helbet xebata beriya wê tê kirin. Mehek Remezana mubarek pêşiya we heye du mehê pêşiya wê ji me re kiriye etutek. Ji me re kiriye ji me re kiriye antrenmanek. Yani divê em xwe hîn bikin, laşê xwe hîn bikin. Çi bike? Ez bi xwe vêya bi sê meya dibêjim. Muhasebe, muhebbet û munasebet. Ji xwe li mêj û rojî û zikr û wird û taet û tiştê tê kirin sedeqe. Divê di van meha de mere zêde muhebbeta xwe ji însana re zêde bike. Mere zêde munasebeta xwe, têkiliya xwe bi însana re, însanê mere bi wan re xeber nade, însanê mere ji wan xeyîdî yê, silayê rehmê û mere zêde zêde muhasebeyek xwe bike. Gelo heta anha min çi kirî yê, kêmasiyê min çi yê, ji anha û pê ve ez karim çi bikim? Yanî divê di van meha de yanî mesela mijara sereke xwişkê mere li ser bisekinî yanî ev in. Û her wiha van her sê meh mehê tecdîdê ne. Mehenê ku mere xwe nuh bike. Dibi kêmasînê min di hêla exlaqî de hebin. Dibi kêmasînê min di hêla xîbetê de hebe. Di hêla paşgotinê de hebe. Di hêla nezaniyê de hebe. Di hêla ez te'dê li hevalê xwe dike hebe. Û mehê heyecanê ye. Yanî van her sê meha em nav dikin vana mehê heyecanê bêtir mere heyecana xwe ji nêzbûna bal Xwedê û rizaa Xwedê û hezkirina Xwedê û ji civat û cemaet û toplimê re mere xwe nêz bike. Ez vana bi vî hawî nav didim. Her wekê Seyda got hûn zanin te dî meha Recebê heftemîn meha a Îslamê hicrî ye û a heşta Şabana muezem e û a deha Remezana mubarek e. Wan şevên qendîlê wek Seyda got tenê qendîl dema Osmaniyê de li gorî ez zanim tabî Seyda ji me çêtir zane ez vê bawer im. Qendîl dema kîjan sultanê sultanê sêyemîn ê duyemîn Selîm bûye ew qendîl bi mana çira ye. Mana qendîl bi mana çira ye. Çima di wê demê de ji bo hurmetekê her wekê got başkan yardımcısı jî gotî kultura me de di wê çaxê Ji bona ku wan şeva diyar bibe di nava her du minareya de meheyeyek bi navê Qendîdîla vê dixistinê ji bo însan zane van şeva bêtir rabin nêzî Xwedê Teala bibe. Yanî ew nav ji wir tê wê demê. Ew mana qendîl, çira, mûm wek vê ronkayiyê ye ev e. Ji xwe ji wê demê dest pê kiriye û dî van roja. Tabî şeva qedrê em kes nikarî înkar bikin. Şeva qedrê Leyletul Qedr çunkî vêya bi Quranê sabît e. Quran nazil bûye. Her wekê Seyda got pêxemberê Xwedê got gotiye şeva Nîvê beratê, nîvê meha Şabanê got panzdê wê berat e. Em vêya jî nikare pêxemberê Xwedê çikî gotî pênc şev henin la yureddu fîhinne dua. Pênc şev henin dua di wan de gêrî nayên. Yanî Xwedê Teala di wan şeva de însanê lava bike, gaziyê Rebbê xwe bike wê Xwedê duayê wan qebûl bike. Çi yê? Yek jê ewilê Êvara îniya ku meha Recebê du roberê bû. Ne, du roberê dest pê kir rast e. A dudiya panzdeyê meha Şe'banê ku em dibê şeva Beraetê. Me re karibê navê sûretekî Quranê jî Beraetun mînellahî we resûlî ev tiştekî din e belê. Û her du şevên îdiya, îdiya rojiyê û îdiya hecaca û şeva êvara îniyê. Di van şeva de bi hedîsê sabît e. Got dua tên qebûlkirin. Tabî qesta me bi van şeva ev e. Yanî mere însan xwe mukemel bike. Însan xwe nuh bike. Ma mana wê ew yanî mana xetayê xwe ferq bike ne wisa yanî em belkî poşmaniya me çêbibe. Divê mere muhasebeyekê baş bike. Muhasebeyekê çunkî di pêşiya te de mehek wiha heye ew meha ku di nav îslamiyetê tê gotin meha ummetê ye. Em dibê Receb meha Xwedê Teala. Şaban meha pêxember e çunkî pêxemberê Xwedê wek Seyda got gelek piştî meha Remezanê meha herî zêde tê de rojî digirt ew. Lê mehek ummetê heye. Ew meha ummetê meha gufranê ye, meha bereketê ye, meha rehmetê ye. Divê ji bo em bigihêjin wê bereket û rehmet û gufranê beriya wê em muhasebeyekê bikin. Hema rûte rût ez ji wir werim têke vê bernameyê bê hazirî bê amadî ez ê bilewtîm ne wisa? Rast e. Însan nikare tiştekî amade bikim. İşte ev her sê meh mehên muhasebeyê, mehên muhebetê û mehên munasebetê. Ê baş em spas dikin. Wê demê ez ê berê xwe bidime mêvanê me yê dî lîstikvan Abdurehîm Özdemir ango me got bi navê xwe yê lîstikvaniyê Şêxo tê naskirin. Şevê dî sersala Kurda bû. Em hinek jî behsa wê bikin mamoste em bêjin ji bo me Kurda jî li gor teqwîma hicrî pîroz bê. Li gor we ew lîstikvaniya ku di wan de te hat kirin wan şeva te dî qirdik xwe çêdikirin wek bûka xwe hazir dikirin diçûn ber deriyan digeriyan. Lîstikvaniyek jî dûr de heye ne wisa em bêjin di nav gel de wek kultura me çanda me li ser vê hûn karin çi bêjin ji me re? Belê yanî niha Seyda jî behs kirin ji xwe sal 12 meh di wan roja de ji bo tu qenciyê bike ji bo tu xweşiyê bike vekiriye. Lê ya ku wan cuda dike taybetiyê kirasê taybetiyê li wan dike kirasekî nû li wan dem û zemana yan jî wan şeva wan roja wan meha dike Ew bûyerên ku di wan roja de çêbûne. Yanî bûyer bûyer kirasekî nû li wê rojê dike yan li wê mehê dike yan li wan meha dike. Ji ber ku di hundirê wan meha de em bêjin mesela behsa beratê kirin, behsa qendîla kirin, wan rojê pîroz kirin ya ku wan pîroz dike yan ya ku wan taybet dike ew bûyerê ku di hundirê wan meha de qewimîne. Ne tenê em bêjin ji aliyê dînî de wekî di ji aliyê civakî de ji aliyê kulturî de jî rojên taybet hene. Îja em bên ser sersalê tiştekî wayî çawa ruhber emrekî wî heye diwelide û dimire. Zeman jî tiştekî wiha ye. Nûbûneke çêdibe, şikil diguhere, hêviyê nû çêdibin. Sal jî salek derbas dibe di wê salê de Tiştê ku çêbûne, tiştê ku qezenc kiriye, tiştê ku kiriye, nekiriye, ew sal hem ji aliyê ezmanî ve nûbûnek çêdibe, hem jî di aliyê civakî de di nava kulturê de sal ew sala hinê derbas dibe, êdî destpêkeke nû ye, mizgîniyek nû ye. Dibe ku ew di wê salê de bûyerên nebaş qewimî bin, tiştên xerab qewimî bin, nexweşiyên giran qewimî bin. Îja gava ku saleke nû tê, hêviyeke nû dest pê dike. Kelecaneke nû dest pê dike û kêfeke nû dest pê dike. Wek ku em bêjin çirayeke nû vê dikeve. Ji ber wê yekê di her çanda miletekî de destpêkeke nû heye, mizgîniyeke nû heye. Ji ber ku êş û kederên civakê û ê însanan ji xwe xelas nabin. Di gel wan de hêvî jî hene. Îja sersal jî weke destpêkeke nû, hêviyeke nû ye. Kurd jî sêzdeh mehê şeva ku derbasî çarda dibe, sersal weke sersal qebûl kirine, piştî sersala mîladî bi sêzdeh roja dest pê dike. Amadekarî tên kirin, mesela di çanda me de ev hebûn, dermale. Belê. Dermale heywaneke taybet hildibijartin li ber malê, di derê malê de xwedî dikirin, tiştên xweştir didanê digot bila qelew Baş lê dimeyzandin e. Erê. Û di sersalê de di sersalê de ser jê dikirin û ban gundiya dikirin, ban cîrana dikirin şîva ewil gişa bi hev re dixwar û hem muhebbet çêdibû hem ew çêdibû. Ya di jî taybetiyek di jî bi rastî jî ev gelekî qedîm û kevnar e ku ev mesela qirdik û pîrozkirina sersalê. Ev jî dîsa tê de hêvî heye. Mesela em bêjin kostümê kostüma li xwe dikin, şiklê xwe diguherînin û diçin li mala digerin hem ew haziriya ku ji bo sala nû hatî kirin di zivistanê de mesela tiştê hişk kirin, hejîrin zaçê hem wê şevê wana dixwin rû dinên muhabbetê Berhev dikin ji her malî paşê pevre dixwin ne wisa? Belê. Paşê jî yê ku digerin mesele di wir de edebiyat jî heye, wêje jî heye. Mesele dibêjin ji te serê salê binê salê Xwedê bise çi kêmasiya wê malê hebe. İşte eger bûkeke wan hebe kurek jêr çê nebûbe dibê Xwedê kurekî bide bûka malê. Dibê kevaniyê dest zêrînê destê xwe bavê kulînê ê para qirdik bi vir de bînê. Yanî hem edebiyatek heye, hem lîstikek heye, hem kelecaneke nû heye, hem hêviyeke nû heye û ji ber ku wê saleke nû dest pê bike, hêviya ku ew sal xweştir, qençtir û bi berekettir derbas be, wê salê pîroz dikin. Di wir de belkî yanî em bêjin weke lîstika şanoyê. Te dît di civaka me de hinekî gava peyva tiyatro dihata gotin hinekî weke eyb kirasê eybê lê dikirin. Rast e. Milet wek bi henekê xwe pê dikirin. Wisa ka îşê çi ye, hûn çi îşî dikin wisa digotin. Qîza filan keso, kurê filan keso bûyî tiyatro. Îja a rast ev tiştekî civakî ye. Yanî derd û keder û êş çiqa rastiya jiyanê bi, kêf û hêvî û henek jî rastiyeke civakê ye, rastiyeke jiyanê ye. Yek ev hebe, ev tune be, bi rastî jî barê jiyanê giran e, her kes nikare hilgire. Ji ber wêna di her kulturê de, di her civaka mileta de tiştên wiha taybet weke mizgînekê, weke destpêkekê û ji xwe şevên dirêj ê zivistanê jî derbas dibin ew şevên berê helbet berê sosyal medya tune bû em bêjin bilgîsayar tune bû televizyon tune bû civat çêdibûn kal yên işte bav û dê û kal çîrok digotin bi wan çîroka civak ew mejiyê zaroka dihat meyandin yanî ew dibû bi civakê re di wê de tije ders bûn yanî ew çîrokê han digotin. Mesela digot. Bûyerê ku qewimîne ne wisa wek çîrok wek destan digotin. Ji xwe em lê dinêrin edebiyata kurdî jî bi ya devkî hatiye yanî ji wan çîroka ji wan destana heya îro gihaye ber destê me. Fabl hebûn behsa gurê har. Gurê manco. Gurê manco. Ew çîrokên di wan şevên dirêj yên zivistanê de dihatin gotin îja ew derbas dibû ew ê di sersalê de Mesela sersalê de hem ew tiştê ku hatine amadekirin bi hev re dihate xwarin, kelecanek çêdibû heta heta derengê şevê mesela xew tune bû. Digot ka gelo wê bên neyên, qirdik wê bê. Ya kêfek çêdibû. Demek kurt be jî di wê malê de heyecanek çêdibû, kêfek çêdibû û heta tiştek jî nedi mirov nedida wan nediçûn ji xwe. Kêf dikirin. Yanî ev tiştekî kulturî civakî ye. Hişmendiyeke civakî pêk dihat. Yanî ev yani tabii ev heqîqetekî civakî ye. Zeman ku yanî çiqa milletê dinyayê heyî, civakê dinyayê de heyî her kesekî li gora xwe zeman ne way qîmet lê hene. Ku îdê miho bi nêrandina İslamê li meselê mêzênê xwe Teala di Qur'ana Azîm de bi gelek zemana sûnd xwariye. Mesela bi sûretê wel asr wel asr innel insane lefî xusr. Xwedê dibê em bi zemên sûnd dixwin. Mesela di sûretê fecr de bi zemanê fecrê sûnd dixwe. Di sûretê duhayê de bi wextê danepeza sûnd dixwe. Bi şevê sûnd dixwe. Bi rojê sûnd dixwe. Ev sûndê di Qur'anê de jî dersekî din e me. Ku çi ye? Ku demekî di nazara İslamê de zeman zaf bi qîmet e. Gerek me qîmetê zemanî baş zanibê. Me zemanê xwe fayderî derbas bikê. Yani, yani êdî fêdekê bidê civakê jî ne wisa mamoste em Tabii tabii. Çawa ku Resulê Xwedê ji aleyhi salatu vesselam dibê ni'metanî mexbûnun fîhîma kesîrun minen nas. Dê ni'metene ku gelek insan di wan de zarar dikin. Çima zarar dikin? Çimkî qîmetê wan nizanin. Yek jê sağlık, sihheta bedenê, tenduristî û ya duwê jî çi ye? Wext. Wextê van e ku qîmetê wê nizanibe. Îdî malûm e ku ev mesela sersal çêdibin û weya şevê îslamî çêdibin ew na ew zemanekî nû ne. Gerek me wî zemanî qîmetê we zanibê. Qîmetê we bi çi? Elbette tabî her civak yê li gora xwe hinek tiştê li gora edebiyata xwe li gora kultura xwe tiştna bike. Gerek yalnız em ji ber ku em milletekî Müslüman in gerek bi nêrandina İslamê me holê mezenê. Yani ez di vir de vê bipirsim Seyda. Te dî mesela di nav civakê de nêrîneke hin civak ez wisa bêjim wek dibêje bûne du alî. Hin dibêjin sersal guneh e em pîroz nakin divê newê pîrozkirin û hin kes jî dibêjin na sersal ma misilman jî dikarin kêfê bikin, misilman jî dikarin tiştê xweş bikin divê werê pîrozkirin. Li gor we nêrîna we meraq dikin sersalê em aliyê îslamî çawa binirxînin? Em got Ana alê Şanoger jî kêleka me divêt li gor wî cewab bide. Ha şanogerê. Em ê her du her du aliya biaxivin îro. Ez ê li gora xwe cewab bidim, li gora wî cewab nadim. Na te zanî gerek vê ewilî me vê baş zanibê. Em Misliman in. Belê. Xwedê Teala jî di heyata me îslamî de çi ji me re lazim in ji bo keyfa me, ji bo şahiya me, ji bo ku civak zinde bê çi lazim bê Xwedê berê daniya. Xwedê Teala ji me re eyd danîne. Heta rojeke eydê Pêxember aleyhissalatu vesselam û Hezretê Ebû Bekir diçine mala Pêxember di qîzik di mala Pêxember de stranê dibêjin. Belê. Hezretê Ebû Bekir dixeyîdê. Divê hûn çûne di mala Pêxember de wer dikin. Pêxember dibe qarişî wan bin ev îro roja eyda me. Mana wê çi ye? Yanî di eydê de Misliman yê ji xwe re keyf û şahiyê kin. Îslamiyet zehf aidiyetê yanî aidbûna zehf muhim dibînê. Ji ber wekî di nezera Îslamî de kultur zehf muhim e. Ê ya me wextê ku em Misliman in sersala me hicrî heye. Ma çi hewce em li din corc û morca bigerin. Yani wextê ku em sersala xwe ya hicrî nekin û em rabin sersala ez te bêjim vî bikin ya George bikin ya Smith bikin ya kê bikin mana wê çi ye? Em ji kultura xwe dev jê berdin em hin hino teslîmî wa dibin. Haydi ji ber wekî di İslamê de yani ev mesela eyd ji xey eydê İslamê ve eydkirin qeteyen necaiz e. Kî ku dike yanlış dike. Yani eydê ku mo kirin xwe Teala dibêje min de eyd pêxember de eyd xwe Teala ji me re daniye yek ji eyda Ramadanê yek ji eyda Qurbanê. Yani her rona be eyd. Salê du roj jî dane me new sedem em lê dinêrin. Yani ser salê de ew kêfa xwe dikin. Yani ji wê gerek mo vê baş zanibê. Ku em miletekî Müslüman îro gerek mo vê zanibê. Rojavayê dünyayê yani ku em dibê Ewropa Îro ji ber ku medeniyeta we quwetli ye dirabin kultura xwe li her terefî dayatmiş dikin. Her kes dibê gerekê yılbaşı me ya ya filah be. Ê çima alaqa me filah re? Ku em filah ban em ê weke we kir. Em Müslüman in gereke yıl sersala me sersala me İslamî be. Gerek li gor hicrî be. Gereke ve ewqatê İslamî muhqi qîmetê wê zanibê. Lê mamoste. Çimkî ew şexsiyeta me û civaka me ew çê dikin. Ev zaf muhim e. Îro wextê ku çi miletê dinyayê ku dev ji hinek hinek adetê xwe yê tarîxî ku dev ji wan berdaniyê çi bin yê bielin çi. Rast e. Xocekî me Xwedê rehma xwe lê kir wefat kir. Got ez li Japonya Adetekî halo heye. Wextê ku di malê de em bêjin sê çar law hebin û bavê wan mir mîras ji 90 ji yê mezin re dimêne. 10% ji yê dî re dimêne. Got dostekî min ê Japon hebû û zaf em nêzîkî hevdû bûn. Ew ji bavê wî mir û mîrasa wî not dana birayê mezin. Ev êdî got deh ji we ve Got min got çilo hûn qebûl dikin ne tişteka. Got got eman wisa nebêje. Ev adeta min vî top vê miletê me Çanda wa ye yanî. Ku a ku miletê min li şipiya dihêlî jî ev tişt in. Em qeteyen dev jê bernadin. Me zî xelk çawa zana. Ya me ku me dît deh hesinkê xerbê ku pêş ketin, me dev ji her tiştê xwe birda, em dû va çûn. Em nebûne xerbî jî û me dev ji İslamî jî. İslamî jî ne. Em di navberê de mane. Dixwazim ser ji bo bersiva Edîbe xanim te dî got sersal pîrozkirina wê. Edîn de Seyda mere kare wiha jî bêje. Mesela çawa ceşnên dînî heye, ceşnên mîllî jî heye. Wek sersal adetî, civakî. Gelo vana Yanî pîrozkirina wextê çerçeva dîn, îslamiyetê derbas neke. Derbas neke. Em min ê jî ew bipirsiya yanî. Mere vêya pîroz bike ez bawer im ew ê tiştek be wek çawa ya me Ayşe. Belê, xwazim mînakê bidim. Etê wek çawa tedî wextê pêxemberê Xwedê wextê hinkê Hebeşî di wir de rima davêjin hev Ama di eyda Muslimana de bû. Belê. A Hezretî Aîşe dixwazim bibêjim belê. Eyda İslam e. Na ji xeyrî wê na na. Roja eyda Muslimana hatin di camiya pêxember de gösterîk kirin. Û tedî Hezretî Aîşe heta pêxemberê Xwedê wê hêl dike datîn ser stûyê xwe dibê Na nedan ser stûyê xwe li paş ve pêxember destê xwe li jêr Erê wê hêl dike ji bona ku dîwar bibîn yanî mexsed dixwazim vê be eger ne li gorî tişkî tersî dîn, îslamiyetê, Xweda, qanûnê wî, pêxember tune be Ez bawer im ew ê pîrozkirin ne tiştekî la Yani ez jî ez wisa bipirsim Seyda. Tiştê har wisa çênabe yani ana Belê. îro heqîqeta İslam. Nem xwest pirsim. Ne ne bi navê eydê bikê. Belê. Bi navê mesela munasebetekî Belê. Xem nakî. Yani Seyda ez wisa vîrgulekê em deynim vir. Mesela çawa mêvanê me gotiye Li wir milet digihê hev çîroka dibêje em behsa çanda Kurdî dikin vê kêliyê ne wisa. Yani di wir de ew ew pîrozkirina bi wî şiklî mesela Iraq tê de tune çîroka ji hev re dibêjin wek laqirdiya dikin. Yani em behsa pîrozkirineke wisa bikin. Ev na jî pirsgirêk tê de heye. Çawa Seydayê me jî mînak da. Bi navê Eid mezê İbn Teymiye rahimehullah. Belê. Alimekî mezin e. Belê. İbn Teymiye heta dibêje kî ku va Eidê Xeyrî Muslima bênê di nav Muslimana de bike eyd dibêje İslamê derdikeve. İbn Teymiye açık vê dibêje. İctihadeke belê ictihada ictihad. Wisa dibêje. Yani ji wê ku mesela mo ne bi navê eydekî ku mo bike alternatif ji eyda İslamê re. Weke dibêje rojeke millet hevdû digihê hevdû ji xwe re şahiya dike ji xwe re hinek. Hişmendiya civakî zêde dibe dûr de. Lê di vir de ez ê halo. Hêja destê we maçî dikim. Alimê mîna Seyda wan ji ewil heta ana tarîxa ku Kurd hebûne rûkê dinyayê ev sersala Kurdî pîroz kirine nekirine eydî feqet ji hev re gotine serê sala te pîroz be ya ew Jinik û mêrê xwe kirine şekil nava mala geriyane, adetekî kultureka kurdayî kevn e. Alim jî ji wî re nebûne mane. Ew ne munasebeta eydê min e. Na, na. Na wek sersal yanî. Munasebeteke ew di wê de. Ji wê, ji wê li ba min sedeqekî xweşik bû. Xelkê tişt didana wan û li cihekî rûdiniştin. Yanî wek hişmendiya civakî zêde dibê. Sersalê geriyane. Seydalayê me mena me yî sersala me nekirine. Belkî di vir de ez wisa piştgiriyê bidim gotina we. Êdî piçekî ciwanê me yî niha di eyda de ji dêl ku bigihîne hev, eydê pîroz bikin wekî hûn dibêjin, diçin tehtîlê. Nezanim îşte dibê wele neh roj betlane ye, ka ji xwe re herim cihekî veqetînim, beriya wê bi salekê belkî cihê xwe vediqetînin, belkî dûr de pirsgirêk derdikeve em bêjin Seyda û em gotinê bidine Mela Mahfûz bila ji me re qesîdeyekê bêje, hinekî bila miletê me hişyar bibe ez wisa bêjim. Belê. Seyda ez dixwazim Qesîda Feqiyê Teyra bêjim. Ha, serçav. Qesîdê min hemû ê kevn in, ê ulemayê kevn in. Bîr û baweriya wan jî zêde ye û em wan jî bi bîr tînin. Seydayê Mela Halê Ertûşî bawer im Seyda çû ser qebra wî jî wexta tu li Wanê bû li Miksê. Feqe û Gulê helbest davêne ser hevdu. Ez dixwazim wê bêjim. Esas ya Seydayê Mela Ehmedê Cezerî jî Galiba ehlê zemanî ma mela ademî in. Belê. Ve numayên ji kerên mey reş û gayê teybeş. Belê. Bilbil dibe awaza Xerab carek xuya kir Bez bibêje şer û saza Ateş li min tera kir Tu me de fer û bazan Teranîne çagir. Bilbil guhê dî nabe. Pir bibînim buharan. Mecruhek bê tebîbê. Di van leyl û niharan ez ji dosta xwe xerîb im, ji eşqa hin diyaran. Ji dosta xwe xerîb im Ji eşqa hin diyara êwan. Feqî dibêje bilbil. Tu meqsûdê nezanî. Ewa te ji pêş ve sotî. Fedake ruh û canî. Ew xezala te gotî. Tu tewhîde pur muanî. Ew xezala te gotî. Tewhîde pur manî. Feqî dibêje bilbil. Tu bilbilek sewdayî Kura eşqa gulê mecaz e. Gulyarek bêwefayî Tu dostek ebed bixwaze Qet lê nebit fenayê. Tu dostek ebed bixwaze Qet nemre neçe fenayê. Bilbil dîsa xeber da. Qismet cara ewel bû. Aşiq bûme li wer da. Meşûqa min sorgul bû. Ez lew dikêşim derda. Birîna min her kul bû. Ez lew dikêşim derda. Dayim birîna min kul bû. Feqî dibêje bilbil. Ey murxê fem beîd e. Te xweş bi derda eqil. Xiyal nema tewhîd e. Paşayê aferîd gul tu muhbetê bi wî de Kesê ku gul çêkirî te eşqa xwe bi wî de. Me efû kirin hinkî dengê min dernayê min serma girtiye. Na na dîse bê bê muzîk û bê enstrûman wela hûn gelek baş bijîn. Hûn geleka jî hûn bi xwe dinivîsin. Ji wir ez dizanim çîroka we jî gelekî xweş e em bêjin yan nivîsandinê. Lê îro em ê bi we kasîdeya bêjin bidin gotin. Ez spas dikim dengê we her li dinê bê Seyda. Belê ez ê berê xwe bidim Mele Burhan. Ez dixwazim vê bipirsim. Di Quranê de qendîl derbas dibe yan na? Heke derbas nabe çima derbas nabe? Yanî lefzikê qendîlê ji xwe derbas nabe wek kerem kirin. Tenê van şevê pîroz tevî pênc şevê pîroz me got hebûn. Lê tu li qedrê heyî û tenê şeva Mîracê jî tevî heyî. Şeva Mîracê ew jî dibe 20 û heftê vê meha Recebê. Yanî Mîrac bi xwe navê wê, lefzê wê bi xwe di Quranê tune lê Îsra heye. Îsra çûna şevê. Tabî Îsra û Mîrac bi hev re ye. Îsra mana çûna bi şevê. Çûna pêxemberê Xwedê Ji Medîneyê bal bi Qudsê ve ev tê gotin Îsra. Be belê ji Meka Mukerreme ef belê rast e be beriya hîcret bike û pitre îja çûna wî ji Qudsê pêşî li mêj dike ji kişandina wî bal bi jor ve meqamata û Sîdretül Munteha û cennet û cehenemê ev tê gotin Mîrac. Mana Mîrac mana hikişandin merdîven pêplûk bi wî avî heye yanî bûyer bi xwe heye a Mîracê ji ber Mîrac jî Di vê mehê de çêbûye. Yanî wek şeva pîroz em bêjin ew bûyer heye lê wek navê bi kandîl ji xwe we got ji ku tê. Her wekî kekê Şêxo jî her wekê Seyda jî yanî zeman bi bûyerên xwe pîroz dibin. Tiştê tê qewimî ye. Mesela xwişkê ez di. Nîzam û întîzama van şeva ê ê qandîla de tiştekî wiha ez dixwazim bibêjim. Mesela mele lê dinerê roja ewilî a Recebê regaîb e. Mana çi? Mana rexbet. Mele pêşiyê divê însan bala xwe divê bin. Rexbetekê bike, şewqekê bike, cehdekê bike. Însan xebatekê bike. Mana rexbet ew e. Mere xebatekê bike, ezmekê bike. Tu bala xwe dê piştî însan rexbetek kir, ezmek kir, Piştî cehdekê mere tê astekê ne wisa. Wextê mere hat astekê wê çi bibe? Me xelatek bê dayî ne wisa ji mere re. Îja mere lê ne 27 vê meyê Xwedê Teala xelatek mî'rac dayî pêxemberê Xwedê. E, piştî sala huznê, sala wefata apê wî û pîreka wî diya me Xetîcetel Kubra, Xwedê xelateke didê wî hîldikişîne meqamata bal xwe meqamê ku kes negihaştiye. Û di wir de xelata herî xweş Çi yê? Li mêj dayî me Îslamê Mislimana. Li mêj li wir. Mere ji wir jî tê. Şeva me rexbet kir. Hilkişiyan Mîracê Xwedê xelatek da me. Piştî wê tu 15 îja Şebanê îja du beraetek. Ha mana ez îrtîbata ez rojên qendîla lefzê wan û mana wan ez bi hev re me girê dim. Beraet îja mana wî bêrîbûn. Piştî Xwedê xelatek da te îja tu bêrî dibî ji guneha, tu xwe paqij dikî, tu xwe temîz dikî. Êdî bi kêf û şewq Êdî tu jî xwe rehet dike. Ha dawiyê tu lê neri êdî di dehê paşiyê ê Remezanê Leyletul Qedr heye. Ne pediyê dehê paşiyê Leyletul Qedr ê ferde. Di wir de îja Xwedê wê me qedrekî bite. Ew şeva go xêrtir e ji hezar mehî. 80 sal kusûr dike wek Ustad Bedîuzeman dibêje. Îja di wir de te rexbet kir, te xelat stand, tu bêrî jî bû paqij bû ji guneha, îja Xwedê qedrekî, qîmetekî, bexşandinekê, rizqekî dide me re. Şevên Qendîla ez bi wiha rêz dike ez zanim îslamiyet wextê nîzamekê bîne yanî wextê gotibe li mêja sibê piştî sibê nîvro di nava nîvrojê de esrê ber bi û eşayê mexrib mexrib û eşayê ez di van întîzama dînê îslamê hîkmetê gelek mezin dibînim. Rast e di wan şevan de di wan îbadeta de ji xwe îslam li gor hem tenduristiyê hem civakê lê em dema lê dinêrin yanî her tiştê ku îslamê daye me Bi rastî jî bo fêdeya me ye ne wisa? Ruhê me paqij bibe, eqlê me paqij bibe. Belê. Gerek me wê ew bike yanî îro ev şevê mubarek ku di Îslamê de ku moj pêşemê dest pê bike ke her hefte tekerrur dike pêşem û em bêjin şeva Leyletul Qedrê û şeva Beraetê û heta êvarê Eyda Êvara Eyda li cem Xwedê zehf muhim in. Esas di Îslamê de yani bi vî suretê ku îro em dikin ku li camiyan top dikin û ew dikin esas rastî vê ew ne zehf cih û munasib e. Yani ya di Îslam ku Xwedê Teala bi hedîsa wa ji me tê xwestin ku mesela her kesekî ji xwe re îbadetê xwe bi tenê li mala xwe çimkî îxlas zehf muhim e. Yani ku tiştê muhu kir sirf ji bo wecê Xwedê muhu bike. Ji ber wê eva ku muhu lev tabî her wext li mêjê cemaat zehf muhim e. Mesela li mêjê Înê bi cemaat gerek wernekin zaf muhim in. Ayd bi cemaat wernekin zaf muhim in. Lê ema va şeva ku îro insana ki ya adet ji xwe re li cihê camiya top dibin û hinek ez ji te re bêjim esda dibêjin û hinek ew dibin vê suretê tune ye. Yani ne ev har û pêkirin ne di hedîsê pêxember de û ne di efalê mezinê ummetê de ulema tune. Har û ya ku ji me tê xwestin ku me sed va şevê mubarek de her kesekî di mala xwe de ji xwe re îbadetê xwe bike, zikrê xwe bike, duayê xwe bike. Bi bawerî ne wisa yanî ne ji bo ku kesek min li wê cemaetê bibîne, ne ji bo kesek tiştek bêje. Ew bawerî ji me re ye ne wisa? Tabi tabi yani ew bawerî ji îbadetê ku ma em dikin jî yani niha di İslamê de reklam tune ye. Yani reklama ibadet tune ye. Belê. Xwedê Teala zehf li ser ew ê disekine. Femen kana yercu liqaa rabbihi felyamel amelen salihan ve la yuşrik bi ibadeti rabbihi ahada. Kî ku umîda wî bi liqaa Xwedê re hebe bila amelê salih bike û bila ti kesî di wê amelê salihê ku dike li mêj amelê saliha, rojê amelê salihan, dua amelê saliha, zikir amelê saliha, îbadet tev amelê saliha, sedeqa amelê saliha, zikir amelê saliha. Di ve amelê salihê ku miho dike gerek miho ji bo ku xelk min bibîne ha çi sofîkî baş e. Wa çi merivekî îbadetê wî baş e. Wa çi merakî baş e. Gerek ev fikir qet bi mohre çênebê. Ku çêbû. Tiştekî balkêş Seyda ku kêfa min hat. Ana vanê ku tê dît çine umrê we ya çine hecê li wir çeqîna fotrafê wan e û Ser medyayê parve dikin. Xwe didine pêş û xwe li ber Kabê nîşan didin û va ez li vir im û dibê ben Kabe niyane dayim ez ji we re dua dikim. Evana jî reqlam hîsab dikin. Wala kêfa min zaf ji wê tiştî re nayê û ez zaf uygun jî nabînim. Heta yanî kûlo miho dibînê kûlo di destê we de wa fotografa û Çiqa eyb e. Çiqa eyb e. Yani qey em em rojî digirin nexwe ger em rojî de jî kevçiyê xwe ber devê xwe fotoğrafê xwe şinê va em rojî girtin va em îftara xwe dikin. Wala mixabin ew jî ew jî bûye yanî di ser medyaya civakî em dimêzin ew jî heye. Em li filan derê fitarê ne. Em îro fitara me de ev xwarin heye. Yalnız ev heye mesela îro tabi Müslüman maalesef ji dîn û ji İslamiyetê zaf dûr ketine. Mesela niyetekî halo. Ku mo insana li camiyê top bike û dersekî ji wan re bêje en azinda. Bi niyetekî wilo ku mo dersekî bêje. Mesela em bêjin wîladeta Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam. Normal de bi vî suretê ku em dikin û lev bigihine hevdu û mewlûd bixwîn ev tune. Lê ama îro mesela Seyda ew muqabele dikin û herekê Quranê cuzekê dixwînin filan ew başqa ya muqabele başqa. Fakat eva ku îro mesela mewlûda pêxember de tê kirin esas îro di vê dönema yanî vê zemanê nû de mesela insan bi hinek wexta de hinek mirov na têne bîra xwe. Ku ji wan re dibêje rojê bîranînê. Mesela îro em bêjin Bediuzzaman îro hatiye dinyayê, roja bîranîna wî. Îro Mehmet Akif Ersoy hatiye dünyayê, roja bîranîna wî ku wê munasebetê tişna dikin. Esas ku miho vê vê ji bike weke firsetekî. Mesela em bêjin Mele Burhan di gundê xwe de roja mewlûdê însana lev kom bike û ji wan re hinekî dersekî diwa ji heyata pêxember bêjê. Gelek xweş. Zaf baş dibe. Yani ku mo yani vana biwergerêne bike firset. Yani îro heqîqeten civak to millet ji İslamê dûr ketiye. İslamiyet me kimlikê de me ruhê İslamê heqîqeta İslamê winda bûye. Em zan dikin ku İslamiyet îbaretê ji çend qendîla ye û ji çend ew halbikî İslamiyet ew İslamiyet hayat e. Ji a heta bigihêze. Yani ne tenê di îbadeta de, di jiyanê tev de divê em vêna pêk bînin. Carekî gerek mufîzem tiştekî ku ne îbadet tune ye. Her tişt îbadet e. Xebata mo îbadet e. Şuxulê mo îbadet e. Ku mo zarokê xwe ji bo ku sikê wa têr bike îbadet e. Mo wa bide xwendin îbadet e. Muhendis here muhendiziya xwe bike ku bi niyetekî xalis bike îbadet e. Doktor ku doktoriya xwe ji bo bi niyeta xalis bike îbadet e. Yanî tiştekî di heyata Muslimana de ji dervê îbadet tune ye. Ema maalesef îro Musliman ji vê dûr ketine. Musliman pêxember nas nakin. Müslüman Kur'anê nas nakin. Mesela şeva Mi'racê mo bike wesîle. Ku mo hinekî derseke Kur'anê ji insanan re bêjê. Münasebeteke xweş ke. Mesela şeva Leyletul Qedrê meha Ramazanê meha çiye meha Kur'anê ye. Çünkü şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ew mehekî wilo ku Xwedê Teala di wê mehê de rema Kur'an nas dikiye. Ku mo vê bike wesîle ji bo ku insan Kur'anê nas bikin. Kur'an ne kitêba cenaza ye. Kur'an ne kitêba şölen û törena ye. Hmm. Kur'an kitêba heyatê ye. Yani rêbera me ye ji xwe newsa. Kitêba çarşiyê ye. Hmm. Kur'an kitêba pazarê ye. Kur'an kitêba ticaretê ye. Yani diwana de hinek esasa ji me re nîşan dênê. Hinek temela li wa de dênê ji me re. Dibê hal û heyata xwe bikin. Kur'an ji bo ku zulm Li Yahûdî kî hatiye kirin zulm. Yahûdî kî hatiye deh ayet ji bo vê nazil bûne. Hewqa Quran di aleyhê zulmê de. Ê îro em evê ku em dibê em Musliman in û em Muslimantiyê ji kesî re na nadine kesî. Ke em çiqas mucadele me bi zulmê re. Em çiqasî di jiyana xwe de. Mesela behsa Quranê kir ya ji xwe Qurana me ya pîroz e. Kitêba me ye, divê rêbera me yê jiyanê bê. Lê em lê dinêrin tenê di meha Remezanê de hin cara. Em dixwînin yan jî pir zêde pîroz kirine mamoste Seyda milet yanî newêrê destê xwe bidinê newêrê rajiyê de bixwînê li gor we ev ne şaşiyeke ew qasî tamam pîroz e rast e lê divê em bikaribin di jiyana xwe de bixwînin. Ew ne rast mezê ew ne xelet e çimkî Quran yani gerek mirov vê ewlî baş zanibê. Na di îro ilmê îro de ilmeke jê dibêjin psîkolojî. Psîkolojî çi ye? Yani insana di hinek xusûsa de psîkolojîk olarak ku çawa muamele bikî. Quran gerek e mirov vê zanibê ku kelamê Xwedê ye. Ku kitêba Xwedê ye. Yani gihaştina wê gerek ne zehmet bê. Ku kelamê Xwedê ye, kitêba Xwedê ye. Gerek e ne weke wa kitêbê dî bê. Gerek e hinekî ferqlî bê ji bo ku qudsiyeta wê, hurmeta wê di qelbê însanê de ew bê. Çimkî ew zaf muhim e. Ku hurmeta Quranê te rakir, te Quran weke bi tabiya bîra îro ku dibê sıradan laştirma. Yani ku te kire weke tiştekî normal, weke kitêbeka Elî Welî çi qîmetê ji Quranê re mêlî. Ku îro maalesef hinek wilo dikin. Quranê dêne vir û bardaxa xwe dêne ser û li ser wê çay vedixwe. Na ew qas bêrêzdarî nabe. Yani. Bêedebî nabe. Êdî ji ber wekî gerek mirov vê baş zanibî. Quran kelamê Xwedê ye. Madem kelamê Xwedê ye gerek ew kelamê Xwedê ji kelamê dî ferq lê bê. Ji ber wê însanê bêdestmêj neraje Quranê. Bêdestmêj karê bixwînê. Çiqas bixwînê bila bixwînê. Xem nake. Xêra wî jî heye. Lê ema bila bêdestmêj nerajê zanibê ku kelamê Xwedê ye. Hurmeta wî di qelbê wî de hebe. Bi cenaba haşa huzûra we tev de. Belê. Bila nerajiyê de. Çimkî ew kelamê Xwedê ye. Jê re qîmetek gerek hebe. Wextê ku kelam mesela di hadîsê de tiştekî wilo tune ye. Çimkî hadîs kelamê pêxember e. Beşer e. Ema Quran kelamê Xwedê ye. Gerek e Xwedê Teala dibê la yemessuhu illel mutahharun. Kî yê dest bidine de ew ê ku temîz. Yani ew mirovê bi destmêj ew ê dest bidine Quranê. Îdî ji wê îro ev ê îro ku hinek derketine modernîst ku dibêjin efendim hûn insana ji Quranê dûr dikin. Çima bê destmêj bila narajinê? Nexê em insana ji Quranê dûr nakin. Bilakis em insana nêzîkî Quranê dikin. Ew insanê ku qîmetê Quranê di qelbê wî de îhtîrama Quranê hebe Ew karê çawa bê destmêj di rajê kitêbê diyê destmêj girt rajê kitêba xwe jî. Mesela sibî ez derketim ez hatim vir min destmêj girt. Ma ka min tiştek unda nekir. Belê. Sanî ne ma. Belê. Ji wê êdî gerek mo va lehîstoka mo newê va lehîstoka. Yani divê yek hej bê meselê hebê. Aynen wisa. Gerek mo zanibê ku Quran kelamê Xwedê ye û Quran îhtirama wê ser me hem di qelbê me de wacib e hem di fêlê me de. Mesela memleketê me kurmanc e hûn tev dizanin wextê ku Quran dihat em timam dirabûne ser xwe. War nebû? Wextê Quran di destê zarokî de jî bû. Derbas dibû em car dirabûn piyan. Wisa nebû? Me ne derpêşiyayî. Mesela ev îhtirama Quranê ye. Ji bo ku ew îhtirama Quranê di qelbê me de çêbû Îhtirama ehkamê wê jî çê. Rast. Îhtirama dersê wê jî çê. Yanî hê jî û di çanda me de ev gelekî giring e ji xwe mesela bûk dema ji malê derdikeve li pêşiya wê Quranê derdikeve wisa ev jî yanî qîmeta wê. Ji bo bereketa Quranê ji bo. Yanî hem bereket bê hem bi xêr bê. Belê. Dixwazim ez ji cara sual bikim. Helbet. Şûna edîbe de ez ê jî hebekê bikim. Îro em civateke xweş dikin qet xem nake. Seyda ana di van sêmeha de gelek Di van sê meha de gelek pîrek hene li mêj jî nakin rojî digirin. Gelek xort hene ya zilam hene li mêj nake dibê serê sê mehe ya ya sibê xêr e ez ê rojî bigirim. Ferqa wî çi ye? Dixwazim sê. Wellahî bira ez min e mamoste hûn jî dizanin vêga. Ê ku li mêj neke çira yê rojiyê bigire. İslamiyet heyat e. Heyat jî parçek e. Tamîr yanî. Yanî gerek e miho wê qet nekê. Ji hevdû neqetênê. Li mêj bê rojê çiro qebûl bê. Roj bê li mêj yê çiro qebûl bê. Ha tabî yekî ku li mêja xwe nekê jî ku rojiya ferz bigire bila bigire. Em em nabê negire. Lê feqet wextê ku eger ew mirov rojî ji bo razîbûna Xwedê bigire. Ne ji bo ku perhîzê bigire. Ji bo razîbûna Xwedê gerek e zanibê ew rojî bê li mêjê qebûl ne. Çimkî li mêj yanî ne ku texîr şey terka wî texîra li mêjê ji gunê kebaira. Yanî mirovek li mêj nekir nekir heta ku ji mêja esr re nîv deqe ma ji û kadra bê dikê. Tu zanî ew ji gunehê mezan e, kebair e. Heram bir. Û Xwedê Teala Celle Celaluhu di Quranê de wisa ser li mêjê sekiniye, Feweylun lilmusallîn ellezîne hum an salatihim sahun. Sahun belê. War nîne? Belê. Ha. Û Pêxember aleyhissalatu vesselam ma beynel muslimi vel kafiri illa terkus salat. Yani em bêjin tu madem li mêj nakî rojiyê negire. Na ferz. Em wê nabêjin nexêr. Ew netîce ew jî deyneke. Ke ma me li cem Xwedê kayê çi qeder xêrê jê re bêne ew Ji a sunet re Lê ji a Seyda ferz re nabin. Ji xwe ya sunet e jî jî. Ya Lê Seyda dibêjin ya mesela her du îbadet ji hev cuda ne, xêra wê cuda ye, xêra wê cuda ye. Yanî em Na wela ne wisa ye. Ne wisa ye. Em milet jî dûr nekin hinekî. Ew îbadetê ku Xwedê Teala kiriye kîmlîka misilman e. Li mêj kîmlîka mu'min e. Çawa ku mesela îro Tirkiye Cumhuriyetî kîmlîka te nebe tu nikarî xwe îsbat bikî. Li mêj kîmlîka mu'minî ye. Ew kesê ku terka li mêjê bikî ka êdî çilo ne hewceyê dimoze. Yanî ez dibêm peyama we çû em nabêjin nekin û nabêjin tiştekî wisa bila ji weşana me dernekeve ne wisa. Ji bo Xwedê bike ew ê li mêja wî bibe sebebê rojîgirtina wî ji demê ku ji bo Xwedê bike. Belkî piçekî rehm were ser dilê wan e wisa em bêjin ji xwe ez ê berê xwe bidime. Yanî gerek mirov baş zan heta ku em karibin xwe delan gerek em wisa ehkamê îslamê wilo sivik nekin. Ê mamoste yani wisa jî dibêjin ya. Haşa mesela li mêj mesela li mêj tiştekî wilo ya ku pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam bize diqat bike. Pêxemberê Xwedê di herbê de di ku dibêjin xeta dîfaê de yanî ku ölüm qalım ne ku dev ji mêjê dev ji cemaetê berneda. Salatul xewf li mêja tirsê ji bo çi ye? Ji bo ku qene miho Musulman di herbê de jî cemaetê terk nekin. Ne ku li mêjê terk nekin. Ji bo cemaetê. Sefek berê xwe didine dijmin, sefek li pey îmam. Aynen wisa. Ê pekya ew qa ku İslamiyet, Quran, pêxember li ser mêjê disekinê morabê ji xelkê re wilo sivikê. Lê dîsa jî te dî her tim dibe alim û seyda dibê İslamiyet dînê hêsaniyê ye em zehmet nekin. Ama dîna hêsaniyê xwe min dev ji te vî berdin. Na em dev jê bernedin. Îro ez ji te re bêjim li gora hêsanîbûna îro ştegalî kewr haşa weke fiqireke nexweş heye. Dibe yekî gola dînê xweş kîjan e yanî yê ku sivik ez ê wî. Mezheb. Çû cem yê Yahûdî Goma dînê we çawe ku wara roja sebtê gerek tu tê îşî nekî. Gola dînekî giran ez nakim. Çû cem yê filah, yê filah got roja leh digerek tu werê kilîsê û tu ew bikî. Gola ew jî giran ez nakim. Çû cem Misliman ne weke vayê me yê îro. Got çawe? Got hema kelîma şehadetê bêje û haşa xebera te tu çi ziqûmê dixwe bixwe. Esas wî tiştekî digot ez wê dibêjim. A got ev baş e ez ê vêkim. İslamiyet ne ew. Yani İslamiyet. Kare ji me re behsa Eyamul Bîd bike tu ya mela xweş dikin dixwazim. Eyamul Bîd mesela Peygamber aleyhissalatu vesselam ihtimam pêkiya. Em navberekê bidine vir. Sêzdeh û çardeh û pazdehê me. Em ê em ê berdewam bikin ser vê. Ez ê berê xwe bidim mamosteyê Meydî mêvanê me piçek li benda me sekinî peyamek ji te re hatiye ez dixwazim hevalê te şandiye ji ber wê ez bixwînim hinek jî behsa vê meseleyê bikin. Mehmet Tuncel şandiye ji Rihayê dibê hevalê min î mektebê ye. Ez gelekî kêfxweş im ku li wir we dibînim. Rêga ayba we pîroz bê. Xwedê rehma xwe li şehîdê me bike. Gotiye bavê mamoste jî gotiye mela bûye Mela Hesen. Dibêje ez gelek silava lê dikim. Wê ji demê hûn jî di nav civakeke wisa em bêjin olî de jî mezin bûne. Wê demê em wisa bipirsin di îslamiyetê û lîstikê de jiyana we jî wa bi vî rengî jî derbas bûye bavê we jî mela bûye. We çawa em bêjin gihande hevdu? Hinekî behsa wê bikin û paşê jî belkî em xatir ji we bixwazin. Yanî niha mesela behsa roja Remezanê hat kirin, meha Remezanê. Helbet her îbadet aliyê wê civakî jî heye. Mesela meha terbiyebûnê yanî ne tenê laşê xwe, fikra xwe, hişmendiya xwe, nêrîna xwe divê terbiye bike, amadekariyê ke. Her ji bo her kesî firsetek e. Ji bo terbiyekirinê, pakkirinê, paqijkirinê û destpêkeke nû firsetek e. Helbet di civaka me de weko Seyda jî behs kirin her kes wiha lê nanere. Hinek firseta wekî di jî li bende firsetek din in jî. Mesela em bêjin Remezan berî ku bê em bêjin tucar, bazirgan e. Zane îhtiyaca însan ji ber ku halê herî zorê însan birçîbûn e. Hem bi wê na jî wî halê han nas dike însan bi wê îbadetê. Wî halê han nas dike gava însanekî bibîne, birçiyekî bibîne, halî wê fêm bike yanî. Him halê wî him halê ê di wekî di wê nas bike yanî. Yanî îbadet her îbadet aliyê wê civakî heye û divê bi giştî bi yanî. Bi giştî nêzîkî wê îbadetê bi wê bijî û ne tenê hema here li mêj bike û xwe birçî bike ne tenê ew helbet. Belê bavê min mela bû melayê medresê bû ji ber wê yekê jî em li gelek devera geriyan dibêjin ya melê zekatê bi zekatê ewa xwe dikir diçû kîjan gundê zekat bi zekatê debara xwe dikir. Ji ber wê yekê jî em li gelek gund û bajara falan em geriyane. Dewletê navê wan danê Melê Fexrî mîna min. Erê Melê Fexrî. Îftîxarek ji wan. Fexrî. Yanî milet êdî li wan xwedî derketiye ne wisa em dikarin wisa bêjin. Erê rast e. Îja bavê mela bû helbet min li ber destê bavê xwe min Quran jî xwend. Quran û heta dest bi ji mir got got gotê dest bi wekî dij bike ilmê erebî şerh li Ibn Qasim gotê dest pê bike. Xwedê îja Rasikî mela. Çawa tu bûye şanoger em bêjin wê demê yanî di civakê de nêrîneke çawa çêbûye? Şanogerî û a rast hemû disiplînên ku hene ji çavdêriyê tê. Kesekî ku di jiyanê de çavdêrekî baş be, em bêjin çavdêrekî fikrî be, wê di fikrê de kûr bibe. Çavdêrekî em bêjin di nava civakê de tevgerên civakê, karakterên nava civakê, mesela gava şivanekî dibînim ez wî çavdêr ew şivan çawa tevdigere, refleksê wî çawa ne, gava bi Bi heywana diçêrîne, bi bi mîha xwe yî herî jê hez dike. Çawa tevdigere? Gava bêrîvan derin çawa tevdigere? An jî tu diçi nexweşxaneyekê doxtorek, hemşîreyek, yê ku navê te qeyd dike. Yanî bi rastî jî çavdêriya jiyanê mirov dike lîstikvan. Ji ber ku ji xwe tiştek ji tunebûnê nayê ji nava civakê tê. Yanî ew karakterên di fîlma de, ew fikrên ku tên tenê tu şikl û şemalê didê, kirasekî lê dike û ew dike. Lê ji bo te zehmet nebû. Te dît nav civakê de piçekî dema dibê seyda û mela bi çavekî dî li wan dinêrin. Mesela dibê keça malê nizam çi kiriye, kurê malê nizam çi kiriye. Tam ew êdî li ser te em dikarin bêjin yanî. Gelek rexne em bêjin zehmetiya di nav civakê de te ew zehmetî kişandiye wisa xuya dikî. Xwedê di serî de hebû bes vê taliyê ji ber ku Gelek kêfa wan dihat. Yani yên em bêjim te dît di civakê de yê herî muhafazakar. Mesela em bêjin seyda bûn, mela bûn. Gava ku ez diçim welat Mêrdînê wan gava min diya dibêm gelekî ji te hez dikim, gelekî me dikenîne. Kêfa wan tê tebî wêna kêfa min jî tîne. Ji ber ku hindik be jî tebesimekê em bêjin bişîrînekê gava ku mirov li rûyê însana bike peydakirin bire bibe sebeb Kêfa mirov tî helbet. Ê helbet civaka me ji wê re girtî bû û hem aliyê dînî de işte digo layê me lê yê dizan çawa falan filan. Bavê min jî li malê mala me maleke gelekî bi disiplîn bû. Disiplîneke gelekî zexm hebû. Îja gava bavê min derdiket diçû camiyê an diçû derekê îja min şanoya wê rewşê dikir. Min li malê ji zaroka re ji xweyê xwe re ji diya xwe re bavê min hingî hişk bû. Hinekî zêde bi ser me dihat, disiplînek gelek xurt hebû, îja min jî berovacî wê gava ew diçû, îja em giş wek em azad dibûn. Êdî bûn bi wê jî rewşê jî dikeniya. Er, îja piştî ku em azad dibûn, îja ez derdiketim, ez dibûm bav û îja min. Nexweşî te ji malê dest pê kir. Ji wir dest pê kir. Dîse rêberê we bavê we ye yanî em dikarin wisa bêjin. Rolê we belê. Rol model dîse. Seydayê. Dîse waye bandora Mela Hesen em bêjin Seyda Hesen we kiriye rehma xwe Xwedê lê bê înşallah. Wela civata we xweş em naxwazin xatir ji we bixwazin lê dîsa jî ez bêjim hevalê min ê re jî bila dugê min de bêjin heke dema hûn hewce bike em we derxin em bêjin ez gelek spas dikim ji niha de bila kasîdeyekê bêje ji me re Mela Mahfûz li gor rewşê em berdewam bikin. Qesîdeka Seydayê Heyderî bêjim. Bele. Mîkrofona xwe jî bîr nekim bixwazim. Ez hînî va bûme ji bîr dikim. Na estağfurullah. E dila bêje meke teqsîr li min rehmê bike ya Reb li emrê xwe bike tedbîr li min rehmê bike ya Reb. Emer hato bi lez borî Bi nefsa xwe tu mexrûr î Ji exlasê gelek dûr î Li min rehmê bike ya Reb Ji îxlasê gelek dûr î. Li min rehmê bike ya Reb. Tu gelkî xafilî heyra Tu mehrûmê ji nav xeyra Ne pir maye ji qebrê re Li min rehmê bike ya Reb. Ne pir maye ji qebrê re Li min rehmê bike ya Reb. Emir tev çû di dinyayê Di bîra te mirin nayê. Ecel tê şubhe tê bayê. Li min rehmê bike ya Reb Ecel tê şubhe tê bayê Li min rehmê bike ya Reb. Ecel tê qet xwe kar nakî Hema rokê tu wê barkî Bi nalîn û bi zarzarkî Li min rehmê bike ya Reb Bi nalîn û bi zarzarkî Li min rehmê bike ya Reb. Bibînî zulmeta qebrê Ezab û agirê heşrê Tu wê çawa bikî sebrê Li min rehmê bike ya Reb. Tu wê çawa bikê sebrê Li min rehmê bike ya Reb. Tu yê çawa cewaba xwe Bidî wextê hîsaba xwe Muheyer bê di dawa xwe. Li min rehmê bike ya Reb Muheyer bê di dawa xwe Li min rehmê bike ya Reb. Bes e heyra bike tewbe Xelas ke xwe ji vê kerbê Heya nakî ji vê eybê Li min rehmê bike ya Reb Heya nakî ji vê eybê Li min rehmê bike ya Reb. Şefaet bê ji mer mizgîn Efûkî ummeta xemgîn Digel Heyderiyê miskîn Li min rehmê bike ya Reb Digel Heyderiyê miskîn Li min rehmê bike ya Reb. Dengê we her li dinê bê. Ez hinek berê xwe bidim peyama, peyamê gelek xweş ji min re hatine. Bi çend peyaman berdewam bikin, paşê helbet dîsa em ê li ser mijara xwe biaxivin. Merheba roja bi xêr bê gotiye dawiya heftê ji ber ku hûn weşaneke wisa dikin em gelek kêfxweş in gotine. Em spas dikin hûn dikarin navê xwe jî binivîsin. Dîsa ji Şirnexê ji min re silav hatine Suleyman Guven nivîsandiye gotiye Xwedê ji we razî bê ku hûn agahiyên wisa didin em jî spas dikin mala we ava. Ez berdewam bikim. Ji Mêrdînê silav ji me re hatine. Abdulrezak Keskîn şandiye. Dibêje ji bo malbata TRT Kurdiyê li ser vê mijarê ku hûn diaxivin em spas dikin. Mala we ava em jî spas dikin. Ji Konyayê Ahmet Şêxo ji min re şandiye. Dibêje çiqas sohbeteke xweş e ji bajarê Mewlana ez silavê ji we re dişiyênim ji mêvanê te re gotiye. Ser sera ser çava em jî spas dikin. Merheba ji Burxan Xoce re gotiye ez hurmet dikim ez hevalê wî yê miftîtiya Bismilî Abdulkerîm Kumral şandiye. Ser serê silav Silavê em jî silava ji wan re bişiyênin. Temaşevana re. Gelek dixwazin ku hûn qesîdeyekê bêjin lê nizanim. Na bo îro qesîde bêjê me Seyda Mala Mahfûza lê demek dengê we jî xweş e îşala careke din em bêjin. Wisa em bêjin. Ji ber wê temaşevan me bila qusûrê nemeyzinin. Îro qesîde bêjê me em bêjin Mela Mahfûze îşala careke dî bernameyeke din de em ê bêjin. Merheba Edîbe xanim gotiye tu dikarî ji Xelîl Xoce bipirsî Eyyamî Bîd di her mehê 13 û çardehê wê de ye di 12 mehan de ev heye tune ye Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di 12 mehan de van roja rojî girtiye yan negirtiye dikarî hinek agahî bide. Belê Xwedê selametê bide we yê ku sual kirine. Eyyamul Bîd ji we re bi erebî dibê Eyyamul Bîd. 13, 14, 15 ev her sê roj Pêxember aleyhissalatu vesselam girtine. Heta Ebu Hureyra radiyallahu teala anhu hedîsekî hal û rîwayet dike. Dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye min sê tişta qet terk neke. Yek di eyyamul bîda de rojî terk neke. Ya duwê witra terk neke berî xewê. Yani berî ku tirazê mutlaka witrê xwe bike ji nûka raze. Vê jî Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye terk neke. Ji ber wekî eyyamul bîd yani gereke û ya siyê jî duha li mêja ku em dibêjin li mêja dana paza. Ew jî gotiye pêxember gotiye tek neke. Yani were du rikat bin. Eydê ji eyyamul bîd her meh hene. Doz salê dozde meh. Her meh heye û her sê rojan jî pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye bigirin. Yani ê ku karibî. Tabii tabii. Heta ku ji E ne ferz sünnet yani. Bîd xasê bi Receb û Şabanê nîne. Naxê naxê. A kî ku karibî yani sünnet e netice. Kî ji destê wan were. Belê dîsa me bîstik berê me behsa ê ku çine qabê û wêneya dikişênin fotografa dikişênin me behsa wê kir ya dibêje ji bo wek bîranînê bi min re bimîne em fotoğrafek wisa dema dikişênin ma ew jî guneh e xêra wê. Wala zanê ana ey meqamê Pirseke wisa hatiye. Miho diçê Kabê miho diçê Rewda Mutahhara ji bo miho hinekî ji îbadet û dua ew bike îstîfade bibe. Yanî Tu dibînî destê wan ser de timama ew telefon û hinek selfî dikin û hinek ew dikin. Yanî nexweşik e. Em bêjin xatirê yek merivek mesela bê fotoğrafê Kabê ji min re bigire ew tişt nake belkî lê ema wilo. Li ba min diyariya Kabê bimîne mirinê li ba min. Tişt nabîne Yok wek bîranîn tiştek nabîne wisa. Lê ema ku li sûrekî destê wan de Zêde hez derketî belê. Nexweşik e. Êdî em çî ke jî em mesela em niha dibînin mesela di kaxetê de nav dinivîsin mesela ji Êdî be xanim re îşte ez dua dikim. Ev jî pir derketiye pêş û em êdî wê di medyayê de parve dikin, di dirûmê xwe de em parve dikin. Ev na jî şaş e mamoste gelo? Ne wisa yanî gerek mo newre bê ne îbadet gerek xalis bo wecê Xwedê. Hem mesela em bêjin yekî ji bo xusûsî dua taleba duakî xusûsî ji te re kiriye. Yani dikarê jê re xusûsî bêje. Wala me wezîfa xwe kir. Lama wilo her kesî re ji te re dua dikim, zem çawa dikim. Wek dibê qenet bayê min ji te re dua kir. Vegirêdayiye. Wala înşallah Xwedê duayê me hemiyan qebûl bike em wisa bêjin. Ez ê berê xwe bidim Mela Burhan. Di van meha de me pir behsa îbadeta kir lê kîjan îbadet bêhtir em derxine pêş, em bêhtir kîjan îbadetê xwe bikin yan jî îbadetê bi çi rengî em bikin. Her roj em li mêj dikin. Belkî her roj em Quranê naxwînin lê dîsa di jiyana me de cihê Qurana pîroz jî heye em dixwînin lê di van her sê meha de bêhtir kîjan îbadet tên kirin? Di van her sê meha de a herî suala pirsa gojme jî tê kirin. Li mêja Selatul Regaib dibêjin ev ya di dîn de cihê wê tune bira milet baş vê zanibe ev pirs gelek tê kirin. Şeva Regaibê de Seyda, şeva Mî'racê de. Şeva beraetê de li mêjek veya xusûsî heye, xel donzdeh rek'eta dike, bîsta dike. Dî ne li gorî pêxember, ne li gorî ulemaa û ne li gorî her çar mezheba jî qet'iyen li mêjek xusûsî di van li mêja bê kirin tune ye ev yek. Her wekî qesîdevanê me Seyd Dengbê qesîdebêjê me dema got ev meha çî? Meha mere ji xwe re tewbe bikin. Mehê mere tewbe bikin. Mehê mere ji xwe rehmê ji Xwedê bixwaze. Mehê got yanî mere xwe nûh bike. Yanî Tenê rojî bê girtin ji xwe rojî eger mere bigire rojî ji xwe wek Seyda got Eyamul Bîd ew e tiştekî din e. Êvarê pêşema, êvara îniyê û rojê duşema. Rojê duşema mere ji xwe rojî bigire. Ha keza mere di vê mehê de jî mere wextê rojî bigire îkramê, hurmetekê bide meha Recebê ew ê Xwedê Teala jî di axîretê de hurmetekê, îhtîramekê, rêzekê ew ê li axîretê bide wî kesê hanê. Yanî îbadetnê xisûsî di van roja tê kirin xwişkê tune ye. Lê bes mere çi ji mere tê mere bike. Înfaq bi, ilm bi, te goyê zikr bi, xwendina Quranê bi, tu ji xwe re li mêjê te, ji xwe ji xwe li mêjê qeza divê nesekine. Seyda got ji xwe li mêjê te yê qeza ger mislimanek bi. Heta aniha li mêjê wî me qeza ma bi ji xwe bi xwe gunehek e, bi xwe me heramiyek e. Na efendim ez ê bisekim bira meha Remezanê bê, ez ê li mêjê xwe tevî me qeza bikim. Ew garantî ji ku derê ye? Gelo em ê bigihine wê mihê? Ev garantîbûn ji ku derê ye? Ji xwe bike ew texîra li mê jî heram. Mere neke, mere xusûsiyetek, mere îhtîramekê bide van roja. Çima te dît meha Recebê de yek ji mehê hurûm ew e, eşûl hurûm. Te dît di Quranê de mehên ku heram, mehên ku muqedes yanî heram çawa yin? Mehê ku di wê mehê de kuştin û zulm û qetl û qutûl hatiye heramkirin. Ev meha Recebê ku îro roja sisiya ye ez bawer me Seyda roja sisiyê wê ye Xwedê min şaş neke. Em di vê mehê de yê ew jî yek ji xêrî sê meha xisûsiyetek, fezîletek, taybetmendiyek vê mehê heye ku ji mehê hurûm tê hesibandin. Ku eşhûrul hurûm ku em dibê Recebul Esem yanî Receba a dengnekirinê, a bêdengiyê, bêdengbûna sîlaha, bêdengbûna kuştinê, bêdengbûna zulmê. Her wiha xwişkê, bûyerek gelek di tarîxa Îslamê de, bûyerek gelek mezin di vê mehê de qewimiyê. Bûyera Sultan Alim Selaheddînê Eyûbî wextê Qudus fethikî di vê mehê de çêbûye. Belê. Di meha Recebê de. Ev ev jî ev jî xweşiyak e. Ev jî şanaziyek e ku rewşek e, xemlek e, boyaxek e dide vê meha hanê. Ku îro birayên me yî misliman li wê derê li bin destê zulma Yehûdiya tên qirkirin, tên kuştin, tên talakirin. Lê belê Selaheddûnê Selaheddînê Eyûbî an Selaheddînê Kurd bi xwe jî di vê mehê de Qudus fetih keriye. Gerek divê ev meh meha bêdengiyê ba. Lê belê em lê nerin li derdora me ji teqîna sîlaha, kîmyasala, bombebarana her tiştî tê kirin. Mixabin niha li wir jî komkujiyeke zêde heye. Ger em misliman bûna ev meha ku şer û herb lê nê tê kirin ger ew ba. Pirs ev yani pirs ev e. Ger pirs yani tişkî din ez şîroveyekê nakim. Ger em Müslüman ba, em li gorî İslamiyetê, li gorî Quranê, li gorî pêxemberê Xwedê tev bigeriya, ev meh ne meha tu teedê, tu birayê xwe, tu ciyanê xwe, tu wî aciz bike, ne ew meha ye. Mixabin wek ku do we behs kir we got divê çek bêdeng bibin, çawa ne şehîd Xwe navê wê ew e. Belê Xwedê bi rehma xwe wan şa bike û ê nexweşî Xwedê şifa xêrê bişîne ji wan jî re û tevekê Müslümana. Em gelek xemgîn in. Xwezî bûyerên wiha çênebe. Xwezî çênebe. Bi rastî jî yani divê çênebe. Divê çê çênebe. Îşte veya divê ji ferdiyetê em her kes ji xwe dest pê bike. Wextê şexsiyet em mukemel bûn, wextê me xwe xist rêzekê, întîzamekê şexsiyet, ew ê îçtîmaî jî pêşiyê ferd, îfrad, piştre îçtîma, toplum, civat. Wextê civat jî baş bû, ew ê hînikê serok û rêber jî baş bibin. Yani wek helqeyên tizbiyê, wek libên tizbiyê em bi hev ve girêdayî. Yanî ji ber ku em hemî jî bi hev ve girêdayî ne û em dibêjin em misilman in, divê em li gor wêna jiyana xwe berdewam bikin. Ez dixwazim, belê, ez dixwazim di heqê ji ber meha Recebê yê hîkayeyek tê rîwayetkirin di kitêban, di kitêban hîkaya de hatî rîwayetkirin dixwazim vêya bibêjim. Yanî ji bo ku çawa Receb ne tenê di îslamiyetê de ye, dema Hezretî Adem de jî, Hezretî Nuh de jî, Hezretî Îsa de jî hurmetek dani vê mehê. Hurmeta mere xwe ji gunaha dûr bike. Mesela qediya yanî mere xwe ji gunaha, ji bêemriyê Xwedê, ji heramiyê Xwedê, ji nehiyatê Xwedê divê mere xwe dûr bike. Dema Hezretî Îsa xortek hebûye, mehbûbek wî hebûye wek Seyda Ana çawa te dî beyta a feqiyê teyran û a bilbil ya jî a gulê xwandiya. Du mehbûbê hevdu bûne, ji hevdu hez kiriye û hatê rîwayetkirin. Tabî di vir de nukteyek heye di vê hîkayê de, îbretek heye, izetek, weazek heye. Ji hev hez dikin var di xortina dixwazin bigihêjin hevdu. Wer hasil çiqas vir de û wir de dibin û bi zorî û zehmetiyê şevekê, rojekê dibêje em ê bigihêjin hevdu, me ji xwe re ba hevdu, mehbûbê hevdu ne. Hebîb û mehbûb yanî aşiq em bibêjin du aşiq. Evîndarê hev in em. Evîndarê hev in. Digihêjin hevdu lê belê bala me xwe bidê ne dema îslamiyetê de yê. Lê belê bala xwe bidê ew ê çi hereketê, çi eylemekê bike, eylema wî ji me re mislimana dibe îbret. Wextê digihêjin hevdu êvarî ev xortê hanê derdikeve ber pacê. Perdê li wa dikişîne lê neri hîv derdikeve. Hîva çardeşevî hîlal dertê. Hîlal derketî hîlal. Hîlal derketî dipirse dibê gero ev çi ye? Keçik dibêje ev meha Recebê ye. Ma diyek perdê digiru radibe. Keçik dibê te xêrê bisekin ji xwe bi salayê ez û tu hesreten bikêj hev du em îşev giyaş tu çi ye? Dibê naxêr. Mezinên me, bavên me, ejdadên me ji me gotiye wextê meha Recebê bi bêemriya Xwedê neke. Xwedê Teala radibe wehî ji Hezretî Îsa dişîne. Ev mesele dema wî de ev bûyer qewimî ye. Dibê ya Îsa here xortekî bi vî rengî, bi vî hawî, bi vê hereketê keriye. Here selama lê bike. Hezretî Îsa jî diçi balê, selam lê dike, Xwedê Teala li ser te, li ser vê hereka te, hereketa te, Li ser vê eylema te tiştekî wiha gotiye, Ev xortê hanê jî radibe ji bo îhtîram dayî vê meha Recebê û ji bona ku selamê Xwedê li ser Hezretî Îsa jêr tê, îmanê tîne bi îmanê muşerref dibe. Çiqas tişteke xweş, mînakeke xweş ne wisa em bêjin. Belê Seyda, çawa Seyda Burhan gote milet xwe dike xerantiyê de ne wisa. Hinekî em piçekî wisa dikin hin cara. Dema em lê dinêrin Mesela di van mehê dî de însan rehet in, pir baldar nînin, dîqatî îbadeta hinekî nakin. Her kes na, hin kes em bêjin. Yan jî xêra kêm dikin. Destpêkê de ciwa got ya em ê behsa xêra bikin. Dema dikevê van sê meha de xêra dikin, wêne dikişînin, parve dikin. Xêra dikin dibê min xêr li Mala Burhan kiriye mînak. Yan jî bêtir di wan meha de li ser îbadetê disekinin. Ev xerantîcî ez bêjim ê ku em xwe dikin xerantiyê de tiştekî rast e li gor we. Erê îbadet xweş e lê di wir de Pirsgirêkek tune ye. Yanî ti rastî divê xaseten ku ferz ferzê miho ku mo ferza bihêlê di hinek wexta de mesela salê bi temametî ferzê xwe nakê divê ez ê di va sê meha de kim we pênc meha de kim we heftiyê li mêj nakê dibe ez ê sadece roja înê kim ew tiştekî zaf xelet e. Ti ewa wê esasê wê tune. Lê ama piştî ku miho her kesekî ferzê xwe bênê cî. Mesela mêjê xwe ferz dikê, rojiya xwe ferz dikirê, xwe ji gunaha dûr dikê ku ev wextê baş bi ser de hatin, gereke hinekî wa wexta zêdetir değerlendirmiş bikê, zêdetir wa yani qîmetê wa zanibê û bênê cî. Êdî duwê Mijarê de qenaeta min de gereke mo va wextê baş de ev sê meh dibin weya eşhur hurumê dî ku zilqade û zilhecce û muherrem in ew jî eşhur hurum in di wana de dibe gerek mo zaf dua bike. Çimkî dua zaf muhim in. Dua sîlahê mu'minî ye û dua dua mejiya îbadet e. Dua zaf tiştekî muhim e. Gerek mo dua bike. Ku mo dua kir jî mo ji xwe re jî bike û ji dê bavê xwe re bike û ji temamê Müslümanan re bike. Yani ev dua. Tabi dua mo micarekî dirêj ez kin dibim. Ya duê gerek mo di va mehê baş de va wextê baş de mo zikrê Xwedê zaf bike. Mesela Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve salavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed ve la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minel zalimin ve subhanallahi ve bihamdihi yani eskarê hinek zikr newlo ew hene ku Peygamber aleyhissalatu vesselam sîga wa ji me re gotiye gerek me wa zikra zaf bike û me Xwedê li bîra xwe bêne. Ji xwe aslan ya muhim ji zikir çi ye? Ku Xwedê li bîra me bê. Çimkî wextê Xwedê me bê li bîra xwe gelek tiştê me hel dibe. Ku Quran jî dibêjî Ricalun la tulihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Hinek zilam ne wilo hene ku ne ticaret ne alışveriş men'a wa ji zikrê Xwedê nake. Eydî xaseten di ve sêmeha de gerek mo zikir zêde bike û mo Quranê zêde bixwîne. Yanî ne ku meha Remezanê tenê. Mesela ku mo karibê her meh ji her roj cuzo Quran bixwîne. Ku di van sê meha de mo zêdetir bike. Wa en azinde di van sê meha de her ro miho cuzek Quran bixwînê yanî Quranê miho zêde bixwînê. Xitim bike. Û îro jî. Seyda behsa dua kir xweşa min tê. Ewel merû dua ji xwe re bixwazin, em ji miriyê xwe re bixwazin, em ji misilman re bixwazin ya em paşiyê ji xwe re bixwazin. Malûm e Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kana Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme îza daa bede'e bi nefsî. Ku Pêxember dua dikir ewilî dest bi xwe dikir. Piştî ku dua ji xwe re kir îdî dûre dê û bavê min. Çimkî Xwedê di Quran de dibêje ve qul Rabbî rhamhuma. Bêje be ya Rabbî tu rehma xwe li diya min û bavê min bike kema rabbeyanî saxîr. Lê xwestina malê dinyayê helalî mirov Ew ji dua ji pêşî ji xwe re ew jî ya ji pêşî ji hevalê xwe re. Na ewilî mo ji xwe re. Ewilî nefsa pêşî mo ji xwe re. Pêşî nefsa xwe têr bikin. Belê. Yani dua zaf muhim e. Ya siyê Yani tabi xwendina Kur'anê jî gerek muhim zanebûn bixwênê. Yani îro hem ji Xwedê re îmkan zêde bûna kitêbê şey mealê Kur'anê Kurdî çêbûna yê Tirkî hena muhil wa meyzênê û Kur'anê fam bike. Yani esas îro Müslümanê dünyayê tabi ev îro ne pirsgirêka Tirkiye ya ya Müslümanê Tirkiye ev pirsgirêka temam Müslümanê dünyayê em Qaşila İslamî ve bi dibê qaşil. Qaşil belê e. Tu gûz qaşil. Qaşila İslamî ve me xwe girê daye. Me dev ji ruhê wê berdaye. Em nava wê nanêrin. Êdî ku me Quran em ruhê wê fam bikin. Mana wê em fam bikin. Belkî wê hinekî em dersekî ji xwe re bistînin. Ji wê ku heta me karibê me Quranê bi famkirin bixwînê. Ku Quran jî zaten wilo dibêje. Ya çare gerek mo diva xaseten diva sê meha da mo zêde sadaqa bide feqîr û fuqara. Çünkü İslamiyet dînê feqîra ya. Dînê muhtaca ya. Dînekî wilo ya ku pêxemberê wî dînî dibe çi? Dibe mil cem feqîra bibîne. Ku hûn bixwazin yani hûn ji me hes bikin Herin bi feqîran rabin rûnin el cem feqîran me. Lê Seyda di vir de tiştekî wisa dernakeve li gor we, li gor nêrîna min belkî şaş bê rast bikin. Yên divê em her tim li alî wa bikin, cem wa bin. Mesela her kes dibê wê mihê em arî bikin, wê mihê arî dikin îsraf derdikeve vê carê. Em lê dinêrin. Gerek em ê Em wek wek çiqar dibêjin ya Seyda. Em dibê wê mihê em xêr bikin bila bêhtir bê. Yan dûr de şaşiyek dernakeve. Mêzana İslamê mêzîna İslamê mêzînekî zaf rast e. Gerek min wiha ji wê hebe. Êdî ji ber wekî gerek ifrat û tefrît tune hebe. Her teşê wesat lê meqsed her wextê ji xwe wê sedeqa bike lê di vê mehê de wênekî zêdetir bike. Ha wextê mirovekî ku miho sedeqa pê re kir miho mêzand ku dibe sebebê israfê Gerek mo kim bike ji wî. O ne dê mo bidê yekî dî. Li gor wê na yanî. A li gora wê a. Ya pêncê gereke moho divî vasê madem moho hinekî zemanê xwe veqetênê ji bo ku em İslamê fam bikin. Îro civak îro Müslüman İslamê fam nakin. Îro ev pirsgirêkî mezin e. Teyîd meşhûr dibe wilo weke fiqrekî ye. Dibêj mêrik re gotin ku ma navê pêxember çi aleyh selatû weselam? Got Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed wela ez navê Müslümê nizanim. Îro Müslümanê me jî îro Quranê dixwînin feqet Quran çi dibêjê fam nakin. Îro di qenaeta min de çiqa Müslümanê heyî gereke wextekî xwe veqetênê ji bo famkirina ruhê İslamê. İslamiyet ji bo çi hatiye? Welew çiqa hindik be jî. Welew çiqa hindik jî be. İslamiyet dînê merhametê ye, dînê heqaniyetê ye, dînê edaletê ye, dînê fezîletê ye, dînê insaniyetê ye. Baş e seyda vanê ku Quranê dixwînin û nizanin meala wê tiştek nizanin ji bona wan çi heye? Bi tenê bi erebî dixwînin. Feyz û bereketek Quranê fayda wê digê wan. Elbette yani ji ber ku elfazê Quranê elfazna qudsî ne Ku mo mana wê fam neke jî xêra wê heye lê ku mo fam bike bêhtir zêde. Nûrin ala nûrin. Eyn wisa ye. Ji ber wê yekê gerek ev zaf muhim e dersekî zaf muhim e û hûn jî înşallah hûn vê dersê bikin. Gerek ev millet, ev kom, ev civak rihê İslamê nas bike. İslam çi ye? İslamiyetê de sextekarî tune ye. Peygamber aleyhissalatu vesselam çi dibêje? Men ğeşşena feleyse minna. Li Medîneya Munewwer tu li ewa xwe dimêzênê Pêxember aleyhissalatu vesselam li Medîneya Munewwer çû li çarşiyê gera çû cem yekî ku ev ew ê difiroşê erzaq difiroşê çiwarekî zad li ber bû destê xwe di bin re kir binê wî şil derket. Pêxember got çima binê vê şil e? Ê got ya Resûl Xwedê êvarî baran hatibû binê wî şil ma. Ê gona xwe ya şil derê xeser. Ji bo xelk nebe xapandin û pêxember ev peyv kir. Men ğeşşena feleyse minna. Kî me bixapênê ew ne ji me ye. Ji ber wê ki di îslamiyetê de xapandin tune ye. Di îslamiyetê de sextekarî tune ye. Di îslamiyetê de riyakarî, munafiqî. Çima di riyakarî di nazara îslamê de şirka biçûçik e? Çimkî riyakarî sextekarî ye. Ji ber wê yekê riyakarî şirka esrar. Yanî em çi bikin bi niyeteke baş divê. Aynen bi niyetekî salih, bi niyetek xalis ji bo wecihê Xwedê. Ne ku ji bo ku mesela Mele Mahfuz methê min bide Mele Burhan wesa Edîbe xanima. Na ji bo îbtîxaen li wecihillah. Ji bo ridaa Xwedê ew zehf muhim e. Û li vê de di vê mehê de dîsa muhsine rahm. Îro maalesef modernîte wilo ki ye em ji hevdu qut kirine. Bira bira nabînê. Bav kur nabînê, kur bav nabînê. Gerek ev di heyata insana de zaf tiştekî muhim e. Ji ber wekî ayeta ewil di sûretê Nîsa de xwe dide çi? Tequllahe ellezî tesaelûne bîhî wel erham. Teqwaya Xwedê bikin û xwedîtiya xwe. Xwedîtî jî Ne ku bav û kur weya bira. Kur ap xwedî ya, kur metik xwedî ya, kur xal xwedî ya, metik xwedî ya, xalet xwedî ya. Ev timam xwedî ne. Hûn dizanin di hadîsa ifkê de hadîsa ifkê ku iftira li diya me Aîşe kirin yek ji wayê ku di wê iftirayê de zêde xeber da yek jê kur xaletê Seydîn Ebûbekir bû. Mistah. Mistah bû. Mistah. Tabi wextê ku Xwedê Teala beraeta diya me Ayşe nazil kir ku wayê tiştekî wilo tune ya. Hed li wa uygulamış kir û Seydina Ebu Bekir tabi Mistah feqîr bû. Seydina Ebu Bekir ew geçima wî temîn îdara wî dikir. Rabû Seydina Ebu Bekir radiyallahu anhu sond xwar got wallahi ez hew Yardima wî dikim. Ez ê tirba me bi kole çima alîkarî bikim. Xwedê Teala Celle Celaluhu derhal şiyar kirin, şiyar kir. Wela ye'teli ulul fadli minkum wes-saati en yu'ti ulil en yu'tu ulil qurba. Xwe yê îmkanê maddî, xwe yê mal bila sond nexwin Nebe em li îdî xwe yê xwe navê zêde. Abdullah ji ber wê ke em dizanin bi nessa vê ayetê ku kurmetê me jî kurxaletê me jî ew jî pismamê me ne gerek em hay ji wan jî hebe. Ha tebî îro hinekî meşguliyetê insana zêde ne hinek rê rahat jî hene. Mesela mo kar telefonekî. Rast. Êdî êdî teknolojî gelekî pêşketî tu bi dîmen ji xwe bi hev re milet tişt. Êdî yanî mo bi ser wa de herê ku imkan nebû en az mesela alimê me dibêjin di zemanê berê de dibê mo mektuba bişêrê. Ê îro telefon hene mo bi telefona pirsa hev dibikê. Ji ber wekî di vî mewsimî de di mewsimê xêrê de gerek mo xwedîtiyê jî zêde bikê. Yek jî gerek mo vê jî bikê. Her Müslüman esasê wê qasidê xêrê ye. Her Müslümanek. Ez jî, tu jî, ew jî, ew jî. Ji ber wê ki gereke xasaten di va wextê mubarek de heta mo karibe mo xêrê zêde bikê. Nav insana de mo berê insana bide xêrê. Dîsa nuqtekî zaf muhim heta ku mo karibe mo xwe ji gunaha dûr bike. Divan, divan. İslamê de en tiştên mezin qenaata min de tiştê ku mezinatiya İslamê û şîraniya İslamê û xweşkatiya İslamê ku nîşanî min dide terka guneha ye. Divê em wana jî biterkînin. Mesela ku Müslüman terka darawa bikin. Belê. Mesela Müslüman terka hesedê bikin. Müslüman terka rişwetê bikin. Müslüman terka qumarê bikin, terka zinayê bikin. Yani yani çıkan hoş ne tenê terka uyuşturucuya bikin, terka mafyayı bikin, terka zulmê bikin. Ne baş em bigiştî bêjin emsa. Ne tenê divan meha de ne wisa seyda her tim. Günehê heyî mezê xwe hadelan. Çıqa günehek ku İslamê mena kirî. Ew güneh. Yan. Di mesafekî kin de we mesafekî dirêj de illeh zerara wê yan ji moho re heye yan ji aîlê re heye yan ji civakê re heye yan ji alema însanê re heye we ji çevrê re heye. Yanî xwetara tiştekî vana nabe guneha. İlleh ew tê de zerarekî mezin heye heta xwetara Dibêje êdî ji ber wekî gerek Müslüman vê zanibin. Çiqa gunehê heyî zerareke naxwe gerek em ji wa guneh Demê Xwedê me ji guneha dûr bixe em bêjin. Ez ê berê xwe bidim Mela Burhan. Pirsek ji bo wî hatiye ez dixwazim hinek jî em li te guhdarî bikin di vê mijarê de. Ji Bismilê ji gundê Perîşanê gotiye Mümtaz Parlar şandiye. Gotiye sevalê Burhan Xoca me li gundê me jî melatî kiriye û tu dikarî jê bipirsî li ser miriya Quran tê xwendin an na? Ev pirsa zehmet ji min kir ji xwe ana ez bêjim ew ê seyda red bike. Ez nebêjim ew ê li ortê bîne. Di navberê de tu mayî wê de. Xwe na ez ê li gorî zanebûna xwe bêjim. Paşê jî em ê ji seydayê dî bipirsin. Belê li ser mimiriya li gorî ez zanim li gorî teftîş û lêkolîna min. Ji xwe pêşiyê Quran a saxayê. Em vê zanin. Em vê qebûl dikin. Di vir de em muttefiq in. Tamam. Mesela me muxtelif çi yî piştî mirinê Ji ber kelamê Xwedê yê, em zanin bi hedîsa pêxember jî sabit e, dibê însan Îbn Adem wextê mir sê tişt qut nabin jê re diçin. Sê tişt. Yek ji wana ewladê salihê go yed'u lehu û ilm yuntefe'u bihî. Mere karin muqayesê li ser vana bike. Ulemayê wek Îmamê Îmamê Newewî bi xwe jî vêya gotî. Îmamê Xezalî jî, Îmamê Rebanî jî ez karim net bêjim. Li ser miriya wextê mere xwendin xwe, mere Yasîn xwand, ya cuza Quran xwand, ya mere xitme xwand, mere bibêje ya Rebbî tu vê xêrê bigihêjînî bar ruhê wî. Mere gerek qet'iyen vêya bibêje. Li gorî mezheb ev ew xêr li ber ruhê miriya ve diçe. Çima? Û gerek ne pera be. Belê, rast e. Çimkî eger ewladekî wî dua bike, eger ewladekî li dû wî jê re sedeqa bide jê diçe. Çima ew ê kelamê Xwedê ewqas bi qîmetî ye, ewqas pîroz e, ewqas muqedes e, çima ev kelamê Xwedê jê re neçe? Lê bes, lê bes ev heye. Divê mere wê Quranê tenê ji miriya û ji cenaze û ji teziya re li wir de hesr neke. Ji xêra Xwedê em qasî li cenaze û li ser teziya û li ji miriya dixwîne me di heyata xwe tetbîq kira. Yanî cewaba wê net ev e. Mirî ji xwendina Quranê, xitme, ji miriya re diçin. Diçin yanî em wisa bêjin. Hûn çi dibêjin ser vê mijarê? Destpêkê de guhê rêt bikê. Tamam. Te zanî xwe delal vêga ev mesela ku ji meyîta re sedeqe têne danin weya mo hinek xêrê dî ji wan re bike ev ulema îxtîlaf tê de kî ye ji berê ve. Hinek ulema dibêjin seda ji wan re naçe lê Pirê ulema dibêjin ji wan re diçe. Ê xwendina Quranê jî îbadetek e. Ji ber wê kê ji hêr heta Ebû Bekir Xelal rahîmehullah alimekî ji ulemayê qirnê yani qirnê siyê hicrî ye. Wî kitêbek di vê xusûs micarê de nivîsiye ku ji me yê tare Quran tê xwendin. Êdî ji wê yekê îro jî îcmaekî sukûtî jî ji ulemayê ummetê heye. Xweş e jî ku here seyda. Yani çûna wî xweş e. Belê. Hatta mezê zaf ilginç e, yani zaf xerîb e. Fexreddînê Razî rahimullah. Fexreddînê Razî ji ulemayê asrê pêncê ye. Di 606 hicrî de wefat kiriye. Xwe yê tefsîra mezin, em bêjin tefsîra Fexrê Razî 15 cild e. Di nihayeta sûretê Yusuf de ku sûretê Yusuf xilas dike dibe min kurekî xwe winda kir. û qesîdeke wilo zehf wilo dij wilo wilo dilzîz li ser dinivîsê. Heta dibêje dibê ku me karî bana me tu di nav axê de nediveşartê me yê tu di nav her du qepaxê çavê xwe de veşartibana. Û di paşiya wê de dibê rica min ji yê ku vê tefsîra min dixwînê Fatihekî ji min re jî û ji vî lawikê min re jî bixwîne. Mesela hîn yekî weke Fexrê Razî. Îdî ji ber wê yekê yanî Allahu alem xwendina Quranê. Seyda wexta ku xwendina Quranê ji miriya re neçe, yekî xebera ji dayika merû re dide, ji bavê merû re dide, gere merû nexeyde. Çunke xeber ji wî re Xeber jî naçe. Mentiq qisa. Qisa wî ew e. Cewaba kin ew e. Dihere xelq. De baş e. Wê demê em qesîdeyek ji we guhdarî bikin Seyda. Peyamek jî ji we re hatiye ez bixwînim ji Patnosê ji Agiriyê gotiye ji apê xwe Mehfûz Xoce re ez silav dişênim. Wela navê xwe nenivîsandiye lê Merve Nûr Îpek dinivîse li serê. Çi? Merve Nûr Îpek. He Xwedê jê razî be. Ê baş e em ji li we guhdarî bikin. Malaya ava selam û hurmetê jê re diyarî dikim. Baş e. Paşê em ê pirsa hinekî berdewam bikin. E dila dinya betal e. E tev de xewn û xiyal e. Jê re nebe heval e pir dijmin û neyar e. Dila dinya şîrîn e. Xelqê bi ruh kirîn e. Ew ê pir serî birîn e. Ew wekî pîra sihar e. Dila dinya fena ye. Cihê kul û derda ye. Çiqa hebe bela ye. Bê fayde zirar e. Zahir wekî bihiştê E çend rojekî bixweştê E ji xafil da bireştê E wekî cinê xedar e. E tu guh nede canbazê E tu qet wî nakî razê E çiqas xêrê bixwazê Axir ji te re ne yar e. Dila tu xwe mespêre. Eke jê nabîne xêre. E talî bi qazme û bêre. E te dikişîne mezare. E kesê ji Xweda re mêre. E karê wî tev de xêr e. E cennet helal be jê re. E dilê wî her bihar e. Dengê we her li dinê bê. Dema me jî hindik ma ji ber wê ez ê bi pirsa berdewam bikim. Hinekî kurt kurt em bersiva bidin çiqas wê baş çê bibê. Kî bû qisdeya kî bû? A Seyda Heyderî ye. Ha. Xwedê rehma. Ji xwe Mela Mahfûz jî pir xweş bi deng dixîne wisa. Ê baş e em ez ê bi çend peyama berdewam bikim. Doktor Osman Bîlen ji me re şandiye. Midûrê Halk Eğitima Silopiyê gotiye Ji bo hemû şehîdê me Xwedê rehma xwe li wan bike, rihê wan şad be înşallah. Xwedê welatê me biparizê ji bûyerên wisa. Ez silava ji bo hemû mêvanê we dişênim, Xwedê ji we razî bê gotiye. Em jî silava ji we re dişênin, mala we ava ez bêjim. Aras Beg pirsek şandiye ji Almanyayê ji me re şandiye ser seraser çava silavê te. Seyda dibêjê ez Şafî me. Dema ku ez derdikevim derve, ez destmêja xwe li ser niyeta Henefiya digirim. Ji bo ku dema destê te dît li gor mezheba diguherê destê me li hev ket, destmêja min xera nebe. Ev rast e yan na tu dikarî bipirsî. Ana hal wê wextê ku teqlîda mezhebê Henefî dikê, gerek e zanibê mezhebê Henefî de destmêj çawa tê girtin. Ew şert e. Wextê ku nizanibê bi kêr nayê. Yanî ku mesela ana em bêjin ez Şafî me. Di meselekî de min got ez ê bime Henefî, gerek ew mesele li gora mezhebê Henefî çawa ye wê zanibê. Ku zanibê ev yek ya duê jî gereke tiştekî wilo çênebê ku her du mezheb jî qebûl nekin. Ku em jê re dibê telfîq. Yanî mesela Destê wî em bêjin li pîrekî ket got ez Henefî. Ku xwîn ji dereke wî hat got ez Şafî. Di heman kêliyê de yanî. Hûn kêr nayê. Şafî. Yani yani gereke disiplîna wî du qoniyê de hebe wekî dixem nake. Yani mezheb tev de heqin. Her mezheb jî karê Şafî bi Henefî bi Malikî bi Hanbelî. Yeter kî gereke zanibê. Yani li gor qaydeyê wê mezhebê divê tev bigerê. Ew ku zanibê di wê meselê de. Ne bi timametî wê meselê. Mesela destmêjê de ku zanibê Pirsgirêk tune. Pirsgirêk tune. Ê baş e. Merheba roja bi xêr bê di me şafiyan de mezhebê şafiyan de ez vê ji we bipirsim. Wexta ku qezayê li mêjê hebin em dikarin li mêjê sinet bikin? Li gorî ulema ev ya pir tê îxtîlaf kirin. Hetanî ku qezayî wî hebe ji xwe dest suneta ber de heram jê re ku boş bisekine. Divê teqez. Heram jê re ku boş bisekine ji xeyrî karê şixulê xwe û zarokê xwe nefeqê wana ne tê de. Geger ev kesê hanê şixulê xwe kir û boş bisekin ez ê bêhlim ha rojiyê di terewîha de qeza bikim ji xwe pê gunekar dibe. Û heta hinek ulema di ê henefiya de xwedê min şaş neke yanî ê wan dibe ê şafiiya de hetanî ew hebin ew hebin sunetê normal nayê kirin ne sunetê ya tî Seyda qeza jî du qismê wan nîne yek jê ku bîlerek li mêj neke qeza wî dibe. Yê bê mazeret heye û ya mazeret. Belê. Ya ku bê mazeret be weke ku mele Burhan gotî Sekna wî xeyrî îşê wî yê darûrî. Belê. Mesela çalışma ku diçê îş, Şixulê xwe. xwarina wî, vexwarina wî, raketina wî ya darûrî xeyrî wa ewqatê xwe yê van e. Gerek timam di wa qezayê ku bê mazeret tê derbas bûyî, gerek di wa de xerc bikî. Belê. Lê ema ku mazereta wî hebe ne ecele ye yalnız. Feqet Şafiyê me tiştekî halo dikin. Yanî hinekî wilo ne rast ew ra ew dikin. Sunneta jî nakî dî qeza jî Sunneta jî nakin û qeza jî nakin. Ew ne. Em em tenê ferza dikin ez bawerim ew jî. Hediye mehrûm dike xwe. Ew jî her dike. Yani bira sunnetê xwe jî Em bike bira dibêjin qeza. ferz sunneta bike dibê qezayê me. Ê kur qeza bike. Xwe mesele Wê jî ev nake. bira bike yani ew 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 kesê goj me pirsî Xuda bira ra qeza. Xuda rehîm e belkî Bira sunnetê qezayê xwe ku jî bike. şûna Belkî sunnetê qebûl mu ratîbe da bike belkî Xwedê Teala wî jî jê re bi xêr bike. Wê demê Pê sabit e, hedîs sabit e. Esas wextê ku muhim mesele ana di rojiyê de jî. Em bêjin qeza wî rojiyê hebe. Piştî Remezanê şeş roj qeza girtin. Xêra şewalê jî înşallah jê re hasil. İnşallah. Di vê navberê de ez jî vê bipirsim. Mesela carna derdora xwe jî ez dibînim. Em jinê ku dixebitin bi rastî jî carna jî îşê me piçek zehmet dibe. Dibê em li mêj nakin ji xwe li ser malê zê hemiya li ser hev bikin. Ev dibê yanî rast e. Tu fetweyek tune. Dibê yaw ez lê îşim makyaja min xera dibê belkî ez nikarim cî bigirim nizam çi. Li mêjê xwe hemiya li ser hev di efşayê de li malê dikin. Ev tişteke rast e. Mezhebekî wisa delal hebî xwe. Ew tune tiştekî. Em jin carna hin cara ji xwe re hêncetê wisa carna dibînin. Zelam jî dibînin. Yani makyaj ji li mêjê muhimtir e. Na na zelam jî gelek cara wisa ê şixul û ê kar û ê rnaxê. Yani heke firset hebe wek we got divê em li mêja xwe bikin. Mazereteke wî li gorî şerîê belîkî tune bi mecbûr ew kesê hanê li mêja xwe bike. Yani ew ew mesela ku bi zanetî em bêjin wela eşayê zê hemiya bikim nabê. Naxê. Baş e. Tu mezhebî wiha tune ye. Ê tamam ê ku ez bêjim wisa bikin bila heya wan ji wê meselê ji niha û pê ve em nekin. Belê ez çend pirsa li ser hev ji me re temaşevanekî şandine pirsê wî xweş in ez dixwazim wan bipirsim. Di mezhebê Şafiiya de mamoste dibêje di dema taziya de kî tê cuda cuda diaya taziyê dixwînê. Fatiha dixwînê lê diya Henefiya de yek carê tê xwendin bi carekê tê xwendin. Çima li gor mezheba ev diguherê kîjan rast e? Yani rast Dua taziyê ev e ku A'zamallahu ecrekum we ahsene azaakum we ghafallahu li merhumikum. Ev wextê ku mo çû taziyê ku mo grûbek bê yanî mo em bêjin çend heb bin yek bixwêne kafî ye. Çi şafî dibe çi hanefî dibe ferq nake. Lê ema wextê ku mesela mo ji hevdû cuda bê tu berî min çûyî te xwend ku ez hatim ayrî ez ê ayrî bixwînim. Yani ez ê viqetay. Yani ne ku li gora Henefîtî û Şafîtî ye. Ev insan wê Mesela kulturê ji xwe. Ne mesela Ji ber ku her kes pevre naçe. Mesela ew e qey. Ê baş e. Di mezhebê Şafî ya de ew qurbanê te dî Şafî cana dibê di emrê xwe de carekê em bidin bes e. Û Henefî her sal wek ededê didin. Nizam tiştên wisa wek tên gotin. Tiştekî wisa heye ortak Kesîm dibêjin yan jî bi şirîkatî dikevinê de ya min seyda. Tiştekî wisa heye yan tune? Ji xwe heywana mezin seyda zane bekî be. Ji xwe heywana mezin be hetanî heft kesa jî karin bibin. Heft kes. Kes karibin şirî. Heywana biçûk na yanî mêşin heywanê min bizîn û mih nabe. Dewar û û em ê bêjin deve. Deve evana hetanî hefta jî şirîkantî çê. Yani ev heme di İslamê de ne sene li gor mezheban bêjin. Na li gorî belê pêxemberê xwe. Yani lewra tem İslam bek ev pirsiye bi taybetî xwaz. Ewa ku deqeke ewa ku gotiye sunneta ew rast e di mezhebê me Şafî de ku miho carekî da miho qurbana xozî fax sunnetê têne cî lê ema ku îmkana miho hebe çimkî Resûlê Xwedê aleyhî selatû weselam dibê deha bi kebşeynî emleheyni aqreneyn pêxember her sal du ew devê şey deve ez bêjim beranê bi quloç bi quloç dikirine qurban yek digo ev ji Muhammed û alê Muhammed re û yek jî ev ji ummeta min re. Heta ku hedîs tune sêda ku ji destê ê feqîr nê nikaribe şer jî bike jî bira qazek be bira elok be. Ew riwayet ne Îbn Abbas e Hezretî ew riwayet ne. Fiqhen malûm e qurban kêmî ew ê çênabe kêmî bizin û. Ew ne qurban e yanê xûn bê rijandin êda qurban êda xweş e. Yani ew kesê ji destê wa were ji malbata xwe re newsa belkî bê. Ê baş e, temaşevanek me pirsiye li mêja. Em nikare vê fetwê bi sedan vê fetwê bidin mêj bi wek hin wek kesê ku berê di medyayê dabûn fetwek wiha tune di mezheb naxêr. Ez bawerim îro temaşevanê me bêtir şafî ne ez bawerim vê dipirsin te dît şafî ya de yanî nebêjim şafî ya lê ez ji wê carna dibîzim dibê kesekî misirman sê cara neçe li mêja înê jî dîn derdikeve nizanim rast e ne rast e. Ev li mêja înê ev meseleyeke çawa ye temaşevanekî me pirsiye. Ew hedîs ev e. Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam dibê men tereke thelâthe cum'an bi geyri uzrin mutewaliyat taba Allahu ala qalbih. Ew kesê sêl mêjê îna li ser hevdu bê mazeret terk bike Xwedê qelbê wî muhr dike. Û kesê Xwedê qelbê wî muhr bike jî dike cehennemê de. Ha êdî ev hedîs ne ku mana wê ew ji dîn derdikeve. Vêga li gora ehlê sunnet û cemaeta bi guneha Piçûk dibin mezin dibin. Heta miho nebe ew guneh helal e, miho ji dîn dernakeve. Yekî çi guneh mesela haşa ve huzûrê zina me bikuje kî en guneh mezin kuştina zinayê bike araqê vexwe ku nebe ev helal in û gunah kiriye ku tobe bike Xwedê Teala qebûl bike jê inşallah û Misliman e. Deriyê tobê her tim Xwedê Teala vekiriye. Ji Fransayê ji me re Abdulfet Muhammed Abdulfettah şandiye dibêje em gelekî kêfxweş in ji va bajarê dûr va sohbetê xweş em guhdarî dikin. Em jî silavê we ser sera ser çava ez bêjim. Xwişkê merheba ji we re silava gerim ez ji we re dişînim bi taybetî gotiye ji Mala Mahfûz re ez dişênim, gotiye silavê xwe ji Farqînê ez dişênim. Xwedê jê razî be. Ser sera ser çava. Silav ji Silav ji cimeta we re ez dixwazim ji Seyda pirsekê bikim. Rebê alebê alemê ji mumîna re ser rûyê erdê kiriye mescîd. Di vê mescîdê de dewleta ku ava bûna ala alevê wan qanûnê wan serok wezîrê wan sinirê wan li ba Rebê alemê tu Tê diyarkirin ez wisa bêjim. Lê cihê me yê qutsal hene divê min emanetê xwe xwedî derkevin seydayê me ser vê çi dibêjin. Yanî ez bawer im wisa xwestiye bêjê anha sînorê dewleta hene li cem Xwedê Teala dibê ji ber ji bo misilmana sînor tune ne. Rast. Yanî li ser vê seydayê me çi dibêjin. Tabî malûm dewleta Osmanî hebû. Berê Osmaniya Selçûqî hebûn, berê Ebbasî hebûn, berê Emewî hebûn. Û berê xelîfeyê Raşid hebûn çar xelîfe. Di nezara Îslamê de dera ku Misliman lê bijînin ew der memleketê Misliman e. Weke ku Îqbal Xwedê rehma xwe lê bike dibê Hind jî ya me ye û Rojava jî ya me ye û Rojhilat jî ya me ye tev ya me ye. Yanî ji ber wê ki ev ku tevî Xerb ba Ewropa Wextê ku pêş ket sanayî û teknolojî de ku pêş ket çi kir? Hîn di 1700 mîladî de Sömürge Bakanlığı ew kir. Li, li İngiltere, Britanya Sömürge Bakanlığı ew kir, çêkir û casûs şiyandine nav Osmanlıya ji bo ku Osmanlî parçe bikin û maalesef başarmış jî kirin yani elde kirin yani duy işî de kêr hatin îro alema İslamî kirine 58 dewlet yani di heddê zatê xwe de Müslüman tev yekin. Yani sînor li cem Xwedê Teala em bêjin ji misilmanan re tune ye. Ev temam sînor ne sonayî ne masa baş çêbîne û ewa ku gotiye mesela ku mescid rast e. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye cuilet liye l ardu mesciden ve tahura. Gotiye ard tev ji min re mescid e. Ji me re weke ne weke filatiyê ye ku sadece li kilîsê ne weke kilîsê li her cî elhamdulillah em li vê dikarin mêja xwe bikin. Cêta. Belê wextê me nema van her du pirsa jî ji Seyda Burhan bipirsim dibê dema ku însan dimirê ê ku dimirê me di tirbê de his dikin dengê me dibîsin yan jî me dibînin yek jî ezabê qebrê îro piçekî mesele giran e ez barim gelek pirs hene ehtaz bi wan re digihêjim biborin. Sabît e nexêr bi hedîsa pêxember sabît e yanî memirî wextê ehlê îmanê bi çi ehlê şirkê bi yanî mere hez dikin mere wextê mere selam jî li wan dike eselamu aleykum eyyuhe dare qewme mumînîn we înna înşeallahu bîkum lehiqû mere dibêje kesî bi qet'iyen cewaba mere jî dide ey wek çiqas deng nê mere jî ew jî wek mere cewaba me me mere dide mere hez dikin zanib heta di kitêba de wiha jî dibêjin wextê miriyekî mere hebe û wextê Eqrebayê wî, ehlê wî li dû wî guneha bike, xerabiyê bike li wê derê mehzûn dibe. Wextê başiyê bike, xêra bike, jê bixwîn li wê derê ew jî kêfxweş dibû û serbilind dibe. Her wiha bi ayetê ji xwe sabît e ku pêxemberê Xwedê ji wan muşrikê ser barim herba Uhudê de bûye. Herba Bedrê de bûye. A bi Bedrê de bûye. Yanî dibêje ew wextê wextê kirin wê derê belê ma ente bimîsmi'in dibêje dewama wê Dibê yanî vana ji ê dora xwe dibê ew ji we bêtir min dibihîzin. Pêxember ku bi wan re xeber daye. Dide dibê ya Resûlallah ma tu miryar xeber dide. Ya Resûlallah tu miryar xeber dide vana mirî çûyî dibê ew ji we bêtir min dibihîzin lê belê nikarin. Ji we bêtir ji min nabihîzin. Belê nikarin cewaba xwe bidin. Belê vêna jî mamoste bi kurtasî dikarî bersiv bide paşê em xatir bixwazin. Kesê ku seferî mêj wa mane qezayê divê qezaya xwe çawa bikin li malê kurtasî. Wextê hat ma malê ew ê dî bi temamî bike. Newsa ew tamam. Wextê estî ji seferî ji bego seferî mere kin û qesrê wan nake bi qesrê dike seferê de wextê li mêjê li wir mabe hat malê bû muqîm ewî dê li mêjê xwe bi temamî çar çar bike. Ku di seferê de bike yê kinîtî bike. Û hat Ew li mêjê kinîtî li ku di sefera de tabii seferê kin hene yê dirêj hene. Ku li mêjê seferê kin bê dîsa bi temametiyê bike. Lê ku seferê dirêj bê û di seferê de bê wan me ji xwe karê kinîtî jî bike û karê bi dirêj de. Lê dema çû malê dikarê. Lê ema ku çû mal nexêr. Weke me Burhan gotî gerek bi timametî bike. Bi timametî bike belê. Seyda Burhan Doğan em gelek spas dikin mala wava ango Burhanê Tarinî bi navê we êdî em bêjin ji bo van agahiyên hêja gotinek wê dawî hebe ez karim bigirim paşê Mala wava gelek spas dikim ji we û temaşevana û Seydayê Ezîz mêvanê ji qesîdebêjê me jî re. Ez spas dikim. Profesor Doktor Mehmet Halil Çiçek ez gelek spas dikim Seyda ji bo ku ev agahiyê xweş dane me. Em teşekkür dikim Xweda ji raz be inşallah. Mela we ava. İnşallah fayde ji bide inşallah. Ez bawerim gelek tiştên hêja we gotin millet jî jê sûd wergirtin. Mahfûz Dulqadir ez gelek spas dikim. Ez ê xatir bixwazim paşê bi kasîdeyekê me xilas bikin. Mala we ava. Edîbe abla yani ewek ilmuhalekî Şafiiya min vîsiya Muxteser Şafii ilmî halî beyan yayındır. Gelek ji we suala dûr de heye. Yani kesê ku bixwaze dikare ji vê pirtûkê jî pirtûka Profesor Doktor Mehmet Halil Çiçek Şafii Beyan yayınları Şafii Muxteser ilmî halî. Hûn dikarin vê pirtûkê peyda bikin. Ev pirsê ku hûn dipirsin heme dûr de hene. Beriya Remezanê pirsê we ez bawer im hûn ê bersivê dûr de bibînin. Vê heftê jî hatin dawiya bernameya xwe. Hefteyeke dî bi mijar û mêvanên cuda îşala em ê li vê derê bin. Careke dî em bêjin şehîdê xwe em bi bîr tînin. Roja we xweş bimênê. Dawiya wê heftê xweş derbas bê. Felek çima bû me bi kul te şikandî quweta mil Her çi bi derdê min dizane ew jî digirin bi qelb û dil Ew jî digirin bi qelb û dil. Emrê paşîn xerab geriya Zîndan bû li min vê dunya Gelo çima him gazinin Derdê li min ji wir xuya Derdê li min ji wir xuya 35 sal bû min xweşî dî Kesê ji min gazin nedî Şeva tarî li min derket. Êdî min xêr ji xwe nedî Êdî min xêr ji xwe nedî Çi derdekî bê derman e Wek pêtiyê berf û baran e Hekîm tev de werin ba min Nabîne ji min re derman e Nabîne ji min re derman e. Ey gelê xwişk û birayê delal li min bihrîn pir meh û sal min qet nedî wek vî derdî îsal ji xwer bûm pîr û kal îsal ji xwer bûm pîr û kal. Ji hezên pirsîn çi derdê te Çima ewqa axîn tişte kesek tune ji bo Xwedê bikewîne.